Dema we baş, temaşevanê hêja ji çarpelmê de silav û rêz. Îro bi bernameya xwe sêyemîn li pêşberê we nin. Hêvîdar im bikaribin bernameyekî serkeftî bi hev dûra li dar bixînin. Temaşevanê hêja îro mîvanê min ê ezîz Kadir Bilind, rêzdar Kek Mustafa Özçelikê Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê îro mîvanê me ye. Em ê rewşa Bakurê Kurdistanê û taybet jî hêviyên Partiya Azadiya Kurdistanê perspektîfê wan bi hevdûra gengeşî bikin. Mîvanê ezîz Kek Mustafa rêzdar bi xêr hatin ser sera hatin ser çawa hatin kerem kin xwe bidin piçek bidin naskirin ji xwe hûn ji aliyê raya giştê tên naskirin hinek tije ji bo bername we kerem kin. Ez gelek spasiya we dikim, spasiya cenabê te Kek Baran, spasiya Çarpel Medyayê dikim û serkeftinê ji Çarpel Medyayê dixwazim. Hêvî dikim ku Çarpel Medya di doza netewî niştimanî de ew jî bibe dezgehek ku bîr û baweriya netewî niştimanî di welatê me de di nav hişmendiya miletê me de xurt bike. Ez serkeftinê ji we dixwazim. Belê ez bi xwe wek niha Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê me. Di sala 2014 me partiya xwe danî ji wê demê heta niha em ez serokatiya partiya xwe dimeşînim. Ez bi xwe sala 1965 ji li Dêrika Çiyayê Mazî navçeya Mardînê ez hatime dinyê û wek heta 11 saliya xwe jî li Dêrikê bûm em. Mekteba seretayî heta sala dawiyê min li Dêrikê xwendî. Piştî wê mekteba seretayî, navendî û lîse, unîversîte min li Stenbolê me bar kiriye, min Stenbolê me qedandiye. Di sala ji sala 76 heta niha mala me bi xwe li Stenbolê ye. Ez bi xwe paşê min endazyariya sivîl a înşaatê, înşaat mühendisliği min qedandiye û heta vê demê him karê xwe yê mühendîsî û him jî karê xizmeta miletê xwe di karê rewşenbîrî û siyasetê jî dimeşînim. Em bi xwe wek Dêrikê helbete çaxa em li Dêrikê bûn dê malbata me malbata ku bi zîraet û bi çandiniyê meşxûl dibe malbatek wa bû û di aliyê welatperwerî jî de malbatek tê nasîn li Dêrikê. Û em bi xwe jî bi wê kulturê mezin bûn. Biçûkaniya me de bapîrê min her radya Erîwanê û radya Bexdayê godar dikir û bi wê hestê em me jî lê godar dikir. Baş tê bîra min vana di jiyana însên de gelek muhîm e. Ez gelek biçûk bûm lê Bapîrê min rojkê rojnama Cumhuriyetê wî her dixwend wê demê anî rismê Mela Mistefa Barzaniyê Nemir nîşanî min da got eva serokê me ye got got serokê me yê Kurda ye ka wê çawa çi qewîmî bû baş ana baş neyê bîra min. Bi wê hişmendiyê em bûn mamên min çend mamê min ê pêştir ew bi xwe jî nav doza hişmendiya netewî rewşenbîrî de bû. Bi wê kulturê em mezin bûn. Piştî em çûn Stenbol jî bi rastî ew kultura me dewam bû. Ez dikarim bêjim mamosteyê me yê di vê wî warî de netewî niştimaniyê ewil apê min Osman, mamê min Osman Özçelik bû. Ewî bi xwe ew jî di nav tevgera netewî demek PDK teyê di paşê demekê nav DDKD de cîstan dê her doza netewî dimeşand. Me gelek tişt em ji wî fêr bûn. Pismamên min wê demê Fadil Özçelik, Faruk Özçelik ew jî di nav DDKD de bûn. Em jî wek kultur sala 79 pêv di em bi çaxa ez 14 salî bûm. Hêdî hêdî em jî ketin nava DDKD û jê pêv jî me wa dewam kir. Welatperwerî û xebata siyasî û rewşenbîrî û paşê jî muhendîsî me giş hevdu re heta ji destê me hatî meşandiye. Heta îro jî qandî zanîna xwe, qandî qaweta xwe di nav doza azadiya Kurdistanê de ez xebatê xwe meşandiye. Gelek spas dikim Kek Mustafa, her hebin. Kek Mustafa, 11 meha 12 Partiya Azadiya Kurdistanê 2014 de hate damezirandin. Damezrandina Parta Azadiya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê bînkî nû ye û hişmendîkî nû ye, bi perspektîfê nû derketin. Avakirina Parta Azadiya Kurdistanê em dikarin bêjin kê bi rastî nerênîkî nû ne ku ser esasê yên berdewamiya rêxistinên kem çê nebû. Armanc ew bû. Lê di raya giştî de gelo hûn çi difikirin ev raya giştî de ev tişt hate fêhmkirin damezrandina Partiya Azadiya Kurdistanê. Em wê dest pê bikin em ê hîn dewam bikin keko. Kerem kir. Belê Partiya Azadiya Kurdistanê esasê xwe wek fiîlî partiyek fiîlî di 18 Cotmeha 2014 de hat damezrandin. Li Amedê me partiya xwe damezrand bi kadroyekî berfireh me kongra xwe çêkirî me partiya xwe damezrand. Piştî ku me partî damezrand wek me got çunkî me tarîfek kiriye. Pak hem partiyek fiîlî meşrû partiyek bêîteatî ya sivîl e û ji alîkî vî jî me got em ê di warê yasayî jî de navê Kurd û Kurdistanê em ê di dezgehên dewleta Tirkiyê jî de bi cî bikin. Me ji bo bibe partiyek yasayî jî me xebata xwe kir û me dosya xwe teslîmî Wezareta Navxwe ya Tirkiyê kir. Dema ewil di dosya me nexwestin bistînin, piştî stendin ew ji bo damezrandina partiyê ew divê ewraqa teslîm wergirtina dosyayê ew pir muhîm e gava tu wê werdigire tu dibe partiyek yasayî ew nedan me me di 17 meha 11 de me serî lê da li 11 meha 12 de 2004 de me ew ewraqa xwe jî wergirt êdî wek partiyek yasayî jî me xebata xwe meşand. Lê ez dixwazim balê bikişînim ser vê yekê beriya ku em pakê damezrînin di Nîsana 2013 de me li Amedê civînek berfireh çêkir li wê dirê komîsyona diyalogê me danî ji bo ku em bikaribin partiyek berfireh danin û di wê civînê de pir zelal e dokumentê me jî henin me gotiye li Bakurê Kurdistanê partiyek ku xwe ne berdewamiya tradisyonekê an çend tradisyona dibînin partiyek bi kultureke nû xwe berdewamiya doza azadiya Kurdistanê ya 200 salî xwe berdewamiya hemû keda ew partî û hêz û rêxistin û dozgerên doza azadiya Kurdistanê li Bakur xwe berdewamiya wan bibîne, xwe berdewamiya keda wan bibîne. Pêwîstî partiyek wa heye û me di Nîsana 2013 de xebata xwe dest pê kir. Paşê di cotmeha 2013 de me li Amedê komîsyon ew danî hewldana Partiya Kurdistanî de me kir merhaleyek dî ku em bikaribin bi kadroyên cuda cuda bi rengên cuda cuda tradisyonên cuda cuda partiya xwe danin. Hewldana Partiya Kurdistanî jî salekê xebatê xwe meşand û di 18 Cotmeha 2014 me partî danî. Helbette me armanca me û niyeta me ku ew bû ku em partiyek ku ji tradisyonên cuda ji xebatkarên doza azadiya Kurdistanê ji rêxistinên cuda û ji kesayetên serbixwe bi cî bînin. Lê mixabin mixabin em vê rastiyê bêjin di damezrandina pakê de em qandî ku me dixwest ewa ku bi dilê xwe me bi cî neanî kadroyên ji derve zêdetir destpêkê de hindek kadroyên tradisyona DDKD ev xebat dest pê kiribûn lê di hewldana Partiya Kurd di xebata hewldanê de gelek kadroyên cuda ketin nav lê du sebeb rê li ber got ku em di destpêkê de bi hîn vîtrînek cuda bi reng û xurttir em derkevin ber raya giştî. Yek di nava xebata me yî damezrandinê de damezranêrên me hevalên ku em bi hevdû re dixebitîn ew fikra ku em bêjin partiyek xwe ne berdewamiya tradisyonekê grûbekê bibîne. Ew fikra di cem hinek hevala zeîf bû rastiya meselê heta hineka nedixwestin ku em xwe wek partiyek ji hemû berdawiya hemû tradisyona bibînin em xwe bes a tradisyonekê tenê hinek hevalê me di wê fikrê de bûn û vê jî tesîrek negatîf dikir. Hineka jî bi zaneyî werdikirin yani ji derveyî pakê nedixwestin didîtin ku ihtiyaca Bakurê Kurdistanê partiyek bi kultureke nû azadîxwaz netewî demokrat Kurdistanî û bi bi vîtrinek tradisyona bibînin. Tradisyona netewî ihtiyacek li Bakurê Kurdistanê hebû. Hineka ji derveyî me nedixwestin. Bi rastî jî mudaxale muheqaq di vî warî jî dibûn, nedixwestin partiyek wenî çêvê. Bi wê manê jî rê nedanên ku bi mudaxaleyên cuda cuda wek xwestin îmaja bes tradisyonekê li ser vê xebata me de wê îmajê jêr çêkinê. Tesîra vê jî çêbû. Lê bi giştî bi giştî çi ji nava me çi ji derveyî me ji kêmayê heyî ew armanca ku me dixwest ew hedefa ku me dixwest bi giştî em negihîştinê lê me dîsa di 18 cotmehê de me got rast e em 100% negihîştin armanca xwe jî lê em bi dilsozî em ji vê fikrê ji vê projeyê bawer dikin ku Bakurê Kurdistanê dikare xwe bi partiyeke nû bi kultureke nû nû ve vejîne û dikare vê şikesta ku li Bakurê Kurdistanê yê rê li ber bigire. Ji bo wê jî me partiya xwe danî. Roja ku me dest pê kirî jî û roja ku me partiya xwe jî danî me pir bi zelalî gotiye Pak ne partiyek berdewamiya tradisyonekê ye lê pir bi zelalî me gotiye Pak berdewamiya TKDP yan e, berdewamiya PSK PSK ye, berdewamiya Kîp Dedekadê ye, ya Rizgarî Ala Rizgarî, ya Kawa ye, ya Tekoşînê ye, ya Qûxê ye. Berdewamiya hemû keda azadiya Kurdistanê ye û divê êdî em xwe ji vê jî derbas bikin li gor şerd û şurûdên nû, li gor cîhana nû, welatê nû divê em êdî bes ne bi vî hayî xwe tarîf bikin, em partiyek netewî, Kurdistanî, azadîxwaz, demokrat bikaribin bi awayekî nûjen, bi awayekî modern doza azadiya Kurdistanê bimeşînin. Me xwe wanî tarîf kirî, îro jî em li ser wê xeta xwe dimeşînin. Baş e Kek Mustafa, ez dem dem ez tekem navbenê da ku sohbete be hîn bira bala temaşewana jî bikişîne. Heger pirsê ji bo temaşewanê bi qedir hebin, ewan jî bira pirsê xwe bînin ekranê, di wê navbenê de em dikarin pirsê wan jî ew bikin. Kek Mustafa, tarîfa we yên dema zerandina Partî Azadiya Kurdistanê di cotmehê dest pê kir, lê wekî fermî di nava yasayê wê derê 11 meha em 19 meha yên 12 da bicî bû û bi rêya giştî re hate deklarekirin. Niha hûn dikarin bêjin ew astengiyên destpêkê de li gelekî ku astengiyekî hinek bi zanyarî hinek jî bi tradisyon pêgirtiyê tradisyonê kevn li pêşberê vê tiştê li vê çavkaniyê nû derdiketin. Ewana bi dawî hatin ya berdawe? Niha di nava pakê de ez karim pir bi zelalî bêjim 95% ew bi dawî hatiye. Pak kultura xwe di nava xwe çêkiriye lê helbete ku pakê nikarîbûye vîtrina xwe, kadrê xwe bi wê mena ku em dibêjin berfireh kiriye lê ciyê dilxweşiyê ye, ciyê hêviyê ye ku pak li welatên Ewropa bi wê tarîfa ku em dikin pêş ket. Ev pir muhîm e, ew jî hêviya me xurttir dike. Li welatên Ewropa gişa hema hema ez kar bêjim, ew paka ku me tarîf dikir bingeha wê çêbû kadrên ku ji tradisyonên cuda cuda û kadrên ku hîç bi tu tradisyonê re neşixulînin, nexebitînin lê welatperwerên û îro jî di nav doza azadiyê distînin, evana li pakê xwedî derketin û heger em li paka Ewropa binêrin ez pir bi serbilindî dikarim bêjim kî paka ku em tarîf dikin ew bingeha wê û nimûneyek wê esasî li Ewropa heye. Lê li Bakurê Kurdistanê jî wek pak, wek rêvebirên pakê, wek siyaseta pakê em pir zelal in lê şerd û şirûd û hindek astengiyên ku berê çêbibûn û hindek pêşhukmiyên ku henin û hindek siyaset û helwestên bi zaneyî henin ku nahêlin ev fikir pêşkeve. Mesele ne mesela pakê tenê yê. Em pir bi zelalî me gotiye. Li Bakurê Kurdistanê yê fikr û siyaset û bernama wan nêzî hev wek hev divê bibin yek. Em li ser vê armancê rê ketinin, îro jî em li ser vê armanca xwe nin. Lê mixabin hîna jî me ev kultur, me ev siyaset bi dor û berek berfireh nedayê qebûlkirin. Gava ku em wek pak dibêjin ji bo yekkirin û pêşdebirin û xurtkirina partiyek hîn berfireh û netewî azadîxwaz Kurdistanî demokrat ne navê pakê ne serokê pakê ne xeta sor in. Em dikarin di va meselena de bi her kesî re tawîza bidin. Gava em vê dibên em ji dil dibên ji ber ku îhtiyaca miletê me. Doza miletê me ji seroka jî, ji navê partiya jî gelek gelek qîmettir û bilindtir û pîroztir in. Ji ber vê em pir bi zelalî îro jî dibêjin. Lê hîna em vê armanca xwe bi ser neketinin, lê riya rast ev e. Li Bakurê Kurdistanê em dizanin belkî em ê di nava bernameyê jî peyvin şikestek mezin heye, lê ev şikest bi partiyek netewî xurt Kurdistanî, demokrat, azadîxwaz dikare rê li ber vê şikestê bigire. Ji ber vê jî em em her çend negihîştin armanca xwe jî lê bi sebir divê em bixebitin. Em ê miheqeq bigihêjin vê armancê. Em em bi sebir bin, em dilsoz bin û bi rastî jî em li ser vê xeta xwe bimeşin, em ê bigihêjin vê armanca xwe. Em di wê qenetê de ne. Baş kak Mustafa, yanî di mesela tevxebatê de Parti Azadiyê Kurdistanê bi rastî demek min pêvajo temaşe dikin, tu astengiyekê li pêşberê tu rêxistinekê, dezgeyekê ya jî kes kes û kesayetiyên kadirên serbixwe jî li Bakurê Kurdistanê tu astengî ew nebûye, çê nebûye û deriyê xwe hergav deriyê xwe dilê xwe hergav vekirî hiştine. Ger gor vê esasê jî dîsa jî Partiya Azadiya Kurdistanê ciyê xwe yê layîk li Bakurê Kurdistanê negirtiye. Rast e li dervayê welat hevadengîkî xweş heye, hevadengîkî em bêjin yên Partiya Azadî kadroyê Partiya Azadiyê Kurdistanê hemû dikarin vê hişmendiyê nû bi ewikî dilêkî rehet biafirînin û li gel hemû kes û kesayetiya jî vê tiştê munaqeşe bikin bigihîjin derekê. Lê hûn jî cenabê we jî dizane ke li Bakurê Kurdistanê yanî di kadê de dibe ev hişmendî li kadê li ser bikeve. Yanî her çendî li Bakur li dervayê welat bi ser bikeve jî teniye dikare tesîrekî biçûk li hundirê welat bike. Yanî li hundirê welat dibe em dizanin gelek astengî ji alî dewletê de heye, Alî vê demê dawî dê alî tenduristî de heye. Em bêjin Covid 19 bûyî sedemekî gelek mezin evan pênc şeş çar pênc mehê dawiyê de însan nikarin têkilî deynin bikarin ber ser hevû de biçin büroyê partiya hatî girtin vana hemû sedeme em dikarin bêjin vana. Lê vana sedemên yên demkî ye. Di baweriya min de di ewê de li Bakurê Kurdistanê wekî we destnîşan kir canavê bêje destnîşan kir têkçûnekî krîzekî kûr heye. Di wê têkçûnê de heger Partiyê Rêxistinê Bakurê Kurdistanê li xur mukir nayê. Gelo hûn bawer dikin ev tevxebatekî Kurdistanî xurt carekî dinê li Bakurê Kurdistanê çîn bibe? Gava ku me destpêka damezrandina PAKê de ew hişmendî û ew germayî û xebata ku heyî em bidin ber çavê xwe, em ê bibînin ku esasê xwe li Bakurê Kurdistanê bingeha vejîneke nû heye. Pak di 2014 de xebata xwe dest pê kirê. Sala ewil bi taybetî bi xebatên xwe, bi konferansa, bi xwepêşandanê li kolana bi rastî jî nav û deng da û xebatek baş meşand. Di vî 30 salê dawiyê de cara yekem ji derveyî HDP û partiyên dor wek wê bes PAKê li Wanê li ber kela Wanê bi hezara însana Newroz pîroz kir. Ev gelek muhîm e. Bingeha PAKê heye, bingeha vê fikrê heye. Lê cara cara şerdên heyî piştî ku PAK hat damezrandin û bi taybetî 2015 de ev şerê xendek û barîqata piştî wê 2016 ew mesela mudaxela eskerî bi ser neket û rewşa war tew gelek tişt çêbûn rê li ber xebatên li bingeha me jî hat girtin. Yani dewleta Tirkiyê dît ku Kurd di aliyê siyasetê de, di aliyê xebata sivîl de pêş dikevin, xwest berê Kurda bide şerî û 2015 de careke dî şer dest pê kir û PKK jî bi siyaseta xendek û barîqata rê ji ber vê siyaseta dewleta Tirkiyê re xweş kir û şikestek pir mezin çêbû. Em îro ew ê êşa wê hîn zêdetir dibînin, zerara wê hîn zêdetir dibînin. Helbette ku divê em tişnî bi dilsozî em em bibînin. Niha pak gava me danî pak ji hêvê nehat. Pak kadrên pakê 30 sal, 40 sal, 50 sal di doza azadiya Kurdistanê cihê xwe girtinin û bi tecrûbak baş heye. Lê gava ku em li siyaseta Bakurê Kurdistanê dinerin, siyaset eva 30 35 sal siyasetek yekreng û yekdeng e. Sebeba vê pir muhîm e. Sebeba wê ne bes helwesta dewletê û helwesta PKK tenê ye. Ev ê ku ji derveyî PKK piranî sedî nodê wê me şikest xwar. Divê em vê rastiya xwe bibînin. Sebebê wê pir in. Yanî îro wek ku tiştek nebûbe. Her kes derkeve bibêje ez filan grûb im, ez filan partî me, ez filan rêxistin im, wek tiştek nebûbe û ji xwe re riya xwe dewam bikin, ez bawer dikim em ne realîst in. Em ê li keda xwe berê xwedî derkevin lê divê em bizanibin me gişa şikest xwariye, me di vî 30 salê dawiyê di 25 salê dawiyê de me riyeke nû, alternatîfeke nû ji miletê xwe re pêşkêş nekiriye, nehûnandiye û niha jî em êşa vê ya, derdê vê ya, birîna vê ya di laşê me de diyar e. Ji ber wê divê em ewilî vê rastiya xwe bibînin, şikestek pir mezin heye. Li ser vê şikestê jî îde em rabin wek tiştek tune be dîsa her kes bibêje ez û holîka xwe, ez û dikanoka xwe bi rastî jî em ê nikaribin rê ji miletê xwe vekin. Ez dixwazim berê jî nimûnak dabû niha li di dîrokê de hinek henin tarîxê ji xwe dest pê dikin. Hûn dizanin PKK dest pê bû ku zaten ku hebûna miletê Kurd bi dest pê dibe nege dîroka siyasî tenê. Hinek henin dîroka siyasî jî bi xwe dest pê dikin. Lê divê em nîşanî miletê xwe bidin ku doza azadiya Kurdistanê ne ev 20 sal e. Di salên xêndîn ev serhildanên ku şikestê mezin xwar û serhildanên doza azadiya Kurdistanê de cihekî girîng heye. Ji salê 60 û heta salê 80 li Bakurê Kurdistanê xebatek gelek gelek bi nirx û hêja hatî kirin, divê em vêya nîşanî miletê xwe bidin. Yani wek arkeologekî em bikaribin rê miletê xwe bidin ku di salê 70 heta 80 jî bi sed hezaran însan di doza azadiya Kurdistanê de bûn. Bi deh hezaran kovar hebûn, bi sedan komele hebûn û gelek pêşketinên baş hebûn li gel kêmayî û xeletiya jî. Divê em vêya nîşanî miletê xwe bidin. Yani wek mesela ew ê em dîroka xwe derxin ortê. Lê êdî li dinya nuh, îhtiyacê nuh, civata me nuh divê li gor şerdên nuh rêxistinek nûjen û bikaribe va ked û xebata gişa di himbêza xwe de bihûn û bi hawakî nuh biafirîne lazim e. Yani wek mesela ew ê min gotibû Göbekli Tepe dibêjin, eway Göbekli Tepe derket ku 12,000 sal berê li vî erdî medeniyet heye û berî wê jî ew ê jê derkevin. Vêya divê em derxin, yanî tarîxa vî miletî ne hema wek dibêjin bê kok û bê esas e, ya jî tarîxa mirovatiyê bi hezaran sal e, em ê vê derxin. Lê ma gelo meqûl e îro em rabin li Göbekli Tepe bibêjin wele wek koka me wir em her xaniya li wir çêkin, em rabin em ê ji xwe bînayê nihe çêkinê? Na. Eynî tişt e, em ê Göbekli Tepe çawa derxin lê li ser Göbekli Tepe bîna neyava kirin êdî. Divê em wê bi her hawî derxin û nîşanî mirovatiyê bidin li ser tradîsyonên kem ji nûkirin û bi eynî sîstemê dewamkirin bi ya me ne li gor îhtiyaca îroyî. Em ê gişa bikinê xwe. Gişa me xwedî derkevin lê bi fikrek û siyaseteke nuh em bikaribin civata xwe nuh tehlîl bikin, em bikaribin gencên nû îro potansiyela jina civat rengên cuda yê civatê em bixin nav doza azadiya Kurdistanê. Divê em ser vê bifikirin ne ku her kes bibêje wela ez filan derê bûm û ez ê ji xwe re wê dewam bikim. Tu mana wê jî tune ye. Em ê li keda xwe gişî xwedî derkevin, em ê wê tune nehesibînin, lê divê ji nû ve tarîf bê kirin. Bi wê manê li Bakurê Kurdistanê heger em vê şikesta xwe nebînin û ser vê şikestê jî de em nebînin û em hîna jî li ser ew ê di patînaj bikin, ez ne di wê qenaetê de min ku em ê bikaribin rêkê ji miletê xwe re vekin. Ji bo wê îro heft heşt partî û grûbên ku hema hema nêzî hev, fikrê wan û siyasetê wan nêzî hev, giş derkevin pêş milet û her yekî bibêje ez û ez baweriyê jî nade. Ji bo wê me her gotiye lê ev fikir û ev siyaset li aliyê partiya de neyê qebûlkirin. Em pir bi zelalî bibêjin. Hîna me pak nedamezrandibû, em hewldana Partiya Kurdistanî bûn. Me di 18 cotmehê de me yê partiya xwe damezranda. Beriya wê du hefta serê cotmehê de me nameyek ji hevalên Haq Parê re wê çaxa şandin. Ewan jî 24 cotmehê de partiya xwe kongra xwe çêbikirina. Me got binerin vay em me xebat kir ku em nikarin yanî wê merhaleyê de bibin yek. Me got ba em kongra xwe dikin, hûn jî kongra xwe dikin. Werin piştî wê kongreyê 2014 de hûn jî biryara xwe bistînin, em jî bistînin, em riya yekkirinê bikin ku em ba her kesî ê wek me bikin partiya xurtir. Wê çaxa kek Kemal Burkay ew serokê Haqparê bû, gotin hûn partiya xwe danin, kongra xwe bikin, em ê jî bikin, paşê em ê diyalogê me yê dewam bibe. Heta îro jî ew nebû. Piştî wê pak li gel PSK'ê. Pir vekirî em dibêjin ji bo yekkirinê me protokol jî îmze kir û wek pak me gelek di vî warî jî di hewl da lê paşê hevalê me yê PSK'ê gotin em di vî vê merhalê de niha ne tam hazir in. Piştî me protokol îmze jî kir me protokol paş desten. Niha wek pak Em bi her hawî hazir in. Îhtiyaca miletê xwe ji bo wê em her hemû fedakariya dikin. Lê gava ki nebe jî ed vê merhalê de wê gavê em ba ew kadroyên ku îro ne di nav rêxistina de bin lê deh qat ji rêxistina zêdetir in em ba wan dikin. Werin dengê we, fikra we, hişmendiya we di nav pakê de ye. Werin bibin xwediyê pakê, lê xwedî derkevin û em vê xurt bikin ku em careke dî herin deriyê ew partiyên ku em dibêjin gere bibin yek em deriyê wan bixin. Ji ber wê banga me pir bi zelalî ew kadrên netewî, Kurdistanî, azadîxwaz, demokrat. Em bawer dikin. Fermo werin pak paka we yê, lê xwedî derkevin, em xurt bikin û em awayekî rêkê peyde bikin gêncên Kurdistanê, potansiyela jina di nava pakê de cihê xwe bigire em vêya bikin destpêka vejîneke nû. Baş e Kek Mustafa, ev bangê we yên cihê şanaziyê balkeş e. Bi rastî bi rêya min ev ti vê vateyê. Li Bakurê Kurdistanê hîn rêxistinên Bakurê Kurdistanê li xwe mikur nahatine, mixabin. Heger li xwe mikur hatibana sedemê têkçûna derxistana ew ê zanyariyê derxistana pêş miletê bo xwe bikaribe bi rastî gelek vekirî eşkere şîrove bikirana ez bawer dikim hevadengî û danûsendinê nava rêxistina di merheleyên duyemîn de nedixetimê. We tiştê xuya dike di wê warê de astengîkî hîn mezin heye hîn li xwe mixor hatin ew nebîye 100% nebîye. Em hêvîdar in gelek ew tişt li xwe mikur hatin bibe lê dê tiştekî din ê jî heye. Ve tiştekî destnîşan kir du wan kadro dibê mere du alî bike. Yek kadroyên yên 80 salê 80 kadroyê şikestî bo ez wisa dinirxînim kadroyê şikestî dibêjim ewan kadroya bi sala inaktîf manin yanê di nava rêxistina de nebûnin her dem dûrê rêxistina sekininin her dem gotinin ki em dibê hewldanekî dinê çê bibe wê hewldanê de xwe bibînin ya jî wê derê de kar û xebatê xwe bi hev re bimeşînin. Lê mixabin her hewldanekî de destpêkê de cî girtine pişt re xwe şûnde vekişandine. Gelo sedemê vê ew şikestinên kên yên rêxistinên yên Bakurê Kurdistanî ew ne li tesirê wan li ser wan kadroyê ser bixwe jê. Yê nifşê nû nabêjim. Niha şikesta tevgera netewî li Bakurê Kurdistanê sebebê wê pir in û bi rastî heta niha bi berfirehî bi rêk û pêk jî ew şikest nehatiye analîzkirin û encamên zanistî û encamên maqûl jê nehatinin derxistin. Lê encam diyar şikest heye. Madem ku em vê dibînin em dikarin ji vê dest pê bikin. Ew şikesta heyî li Bakurê Kurdistanê wa kirî ku hişmendî û bîr û baweriya netewî niştimanî jî şikestekê bixwe. Ji ber wê jî bi rastî li Bakurê Kurdistanê ji nû ve tarîfek lazim e. Ew çi ye? Helbette, helbette ku çaxa em behsa yekkirinê dikin, em ê nikaribin her kesî di nav yek partiyê de bicivînin. Lê kadrên kadrên ku şikest xwarinin em behs dikin. Ew kadrona di doza azadiya Kurdistanê de demekê jî de ked û xebatek wanî bi rastî hêja heye. Divê em tişta bi giştî lê binerin, ne yek alî tenê. Ew şikestên heyî hîna jî em li ser wa şikestina, li ser wê siyaseta ku vayê me nikarî ji miletê xwe rê beke em li ser wê israr bikin, ev xelet e. Ji ber wê îro problema Bakurê Kurdistanê ya esasî çi ye, em bikaribin bi rastî jî civata xwe yî nû tarîf bikin, nas bikin û em bikarin xwe bigihînin civatê, ew damara damara dînamîzmê a gênca em xwe çawa karin bigihîjînin wê, em divê tecrûba heyî bi dînamîzma nû ve girê bidin. Yanî niha hinek henin, îro hinek alî heye derdikeve xebata berê giş red dikin. Ev xelet e. Yanî hinek dibêjin çep û sosyalîsta mala me xera kir, hinek dibên dîndara mala me xera kir, hinek dibên rêxistinê berê mala me xera kirin. Ev ev fikir ji bo nirxandinê muhîm e lê divê ne ji bo tunehesibandinê be. Ev keda heyî fikrên cuda, siyasetên cuda li Bakur ew ê hebin. Heger tu tehemulî çep û sosyalîsta neke, tu tehemulî însanê dîndar û welatperwer neke, tu tehemulî kesên. Ji te cuda tu tehemilî wan neke, ev ne fikra kurdayetiyê ye, netewperweriyê ye. Yanî ev esasê xwe damara xwe ji Îttîhat Terakî û ji Kemalîzmê û heta ji totalîterîzmê distîne. Ji ber wê li Bakurê Kurdistanê divê em tişta jî têkel nekin. Tarîxa xwe em red nakin. Divê em şikesta qebûl bikin lê li Bakurê Kurdistanê çi di aliyê etnîkî, dînî, olî û civakî de pirrengî pirdengî hebin, di aliyê siyasî jî de pirrengî û pirdengî ew ê hebin, divê li ser xeta netewî bin. Yanî çep û sosyalîstên Kurd û Kurdistanî ew ê hebin, dîndarên Kurd û Kurdistanî hebin, lîberalê hebin, lê em giş li ser bernameyek netewî niştimanî bikaribin bên cem hev. Niha ji bo ku ji bo ku em ji nû ve siyasetê biafirînin an li Bakurê Kurdistanê xurt bibin, helbette rastî zanînek nû lazim e. Tespîtên nû lazim in û di vî warî jî di hîna em em di gava ewil de nin, mixabin me pêşketinek baş nekiriye. Em em heger giş li xwe li ewilî li xwe vegerin, kêmayî û xeletiyê xwe bibînin, ew ê bibe destpêkek lê eşkere ye ku li Bakurê Kurdistanê rewşa heyî wek ewekê ye dikare vejînek nû jî bi xwe re bîne, ew potansiyela wê jî heye lê heger mudaxelek baş nebe, organîzasyon û rêxistinê baş nebe mixabin şikest dikare bi awayekî dî dewam jî bike. Baş kek Mustafa niha li bakurê welat demeke em temaşe bikin, li kolana temaşe bikin, li qadê temaşe bikin. Yên kesekê miletekê li bakurê Kurdistanê yanî miletê Kurd dem dem ji rêxistinê Kurd pêştetir hewl digirin. Yanî helwestê wan heye, gelek vekirî ne, eşkere ne. Helwestê wan li Kurdistanê de tu ew tune, cidayetî tune. Em dikarin bibêjin di bingehê de miletê Kurd gihiştê wê qenaetê, wê qenaeta wî ew e. Dibêje ki em bê kî tifaq navbeyna me de çênebe, bê vê tifaqê em nikarin yek gavekê bavejên. Ji ber kî dijminê me gelek bi quwet in, bi hov tên ser me de û şerê çekdarê heta derekê demekî şûnda jî şerê çekdarê bikerebe li bakurê welatê me tiştekî bînê tune. Yanî çîroka we ew ê nîşan da, hendeka we nîşan da. Ji ser 13 14 heb bajar bajarokê Bakurê Kurdistanê bi erdê re yek bû, wekî aborî, wekî hişmendî, wekî psîkolojî, wekî em bêjin têkçûna yên derûnî. Em dikarin vana hemû yek yek li ser ew bikin. Îcarê ji bo van sedema, ji bo van ewa jî dibê ji ortê re bin, em bêjin partiyên yên Bakurê Kurdistanê pêşewazî vê tiştê bike. Partiya Azadiyê Kurdistanê di vê noqteyê de bi çi metodê dibê biçe ser vê pirsgirêkên hanê hene û çareser bikin û mesajê vekirî ji miletê me re bikaribin bide. Ya jî astengiyê me çi ye di vê derê de? Kerem kek. Belê me wek got ê dikarin bibin yek bila bibin yek divê bibin yek lê em nikarin her kesî bikin yek. Yên nikaribin yek jî divê bi hevkarî û tifaqa û bi hev re xebata li ser hişmendî û bername û bîr û baweriyek netewî niştimanî divê gavna bavîjin. Di vî warî jî di qelsiyên mezin henin. Me wek pak pênc şeş sal di vî warî de me gelek hewl dayî ku ew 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 cewher û ew potansiyela netewî niştimanî li kê derê bi me xwestî bi wan re karên hevbeş bikin. Heta me pênc şeş partiya bi hev re xebatek çend sala dewam kir û me ev xebat di hilbijartina 2018 jî de wek tifaqa hilbijartinê ya Kurdistanî me îlan kir û me xebatek jî dest pê kirê me xwest wê demê li gel ew ê li gel HDP jî hindek tifaqa bikin. HDP ne ku ew wek partiyek netewî niştimanî wan wan partiyek Tirkiyeyî nin. Me digot hûn partiyek Tirkiyeyî jî bin û hûn ev daxwazên miletê Kurd di bernama xwe de bi cî bikin, deklarasyona xwe de em dikarin ser wê bernameyê hevkariyakê bikin. HDP ewlî qebûl kir paşê qebûl nekir ez nakem wê detayê. Me her xwestî ku bi aliyên netewî niştimanî re hevkarî tifaqa bikin lê mixabin ew ew ê ku me re bûn hinekê wan berê xwe dan ew ê tifaqek paşê di hilbijartina herêmî de ji bo belediyê û ji bo hindek ewa menfaetên grûbî û şexsî berê xwe dan HDP re çû piştgiriya HDP kirin. Ev jî şikestek mezin li me xist li vê xebata ku me dixwest em navendek netewî niştimanî li bakur bihûnin. Di vî warî de jî qelsiyak mezin heye mixabin. Niha çavayê çend sal e pak û PSK di nava xwe de hevkariyek. Kê dimeşînin gelek kar kirinin. Me ji hevalê Haqparê re me gelek cara xwestî ku em hevdur bixebitin. Di vê Helebçe û Newroza 2020 de me bi wan jî re daxuyanî da lê pirsgirêkên PSK û Haqparê ku ew mixabin em rastiyê bibînin di vî warî de dibin asteng ku hevalên Haqparê jî bi aktîfî em karibin wan re tev bigerin. Yên PDK sê çar beş in her yek du beş em bêjin li ewê nin li gel HDP'ê nin yê dî cuda nin. Em ana di nav xebatekê de nin. Me wek pak û PSK me çend civînê think tankê çêkir. Em dixwazin ew grûp partî û şexsiyetên netewî niştimanî em bên cem hev xandî ku em bikaribin heger bi hev re xebatek bi, çalakî bi, daxuyanî bi, hêdî hêdî em bingehê çêbikine ku tifaqek hîn berfireh çêbikine divê em navê mezin jî li va tişna nekin. Cara dibên cephe û dibên tiştê mezin û paşê nagê ji encamekê. Em ana ser wê xebatê nin lê mixabin di vî warî jî de zeîfî heye. Em tiştê jê bawer dikin ev e, li Bakurê Kurdistanê divê li ser bîr û bawerî û bername û hişmendiyek netewî niştimanî xetek bê hûnandin û divê em li hemberî vê şikesta siyasî, fikrî, psîkolojîk û civakî li hemberî wê em dikarin seda netewî niştimanî bi vê xebatê em karin bihûnin û vî warî jî em hazir in, em her hawî dixwazin vê xebatê bimeşînin. Ez bawer dikim hêdî hêdî di vî warî de dê gavnî bê avîtin. Lê şert jî gelek zehmet in. Ev xênî ev mesela Covid 19 û mesela koronayê lê şerdên Kurdistanê jî gelek zehmet in. Di mesela dewleta Tirkiye îro di 2015 û vê de divê em baş bizanibin ku konsepteke nû dayî ber xwe û ketî riyeke nû li her sê çar perçê Kurdistanê dî şer dike û dixwaze bi awayekî wa bike ku Kurd li tu derê destkeftiya bi dest nexin, ne bes ji bo ku rê li ber bakur bigire esasê xwe cepha şerî biriyê perçeyên dî û di vî warî de şikest jî henin. Lê divê em bi sebir bin, yanî sebir destpêka her tiştî ku bi rastî jî em li ser siyasetek û fikrek û baweriyak rast bin, divê em bi sebir bin, em vê vê fikrê bihûnin. Li bakurê Kurdistanê motorek, dînamoyek xurt netewî Kurdistanî azadîxwaz lazim e. Ew ê bela bela partî, grûp, şexsiyet divê di nav yek partiyê de êk fikrê wan nêzî hev bin, divê cî bistînin, heyf e. Yê dijî ê nikaribin nav yek partiyê de cî bistînin, divê hevkariya xwe ji ku karibin dest pê bikinê. Ji bo ziman be, ji bo li hemberî êrîşên Tirkiyeyê be, ji bo çi be, divê hêdî hêdî vanan bihûnin û a muhîm çi ye? Bi rastî jî doza azadiya Kurdistanê dozek berfireh e, dozek meşrû ye. Ne bes bi xebata yasayî tenê ye, ne bi bes xebata rageyandinê tenê ye, ne bi bes xebata komela tenê û partiya tenê ye. Divê em miletê xwe di nav xebatê de bikaribin careke dî, careke dî bihûnin, bi rêxistin bikin, divê em riya wê bibînin. Heta em wê nebînin, em nav civata xwe de wan dezgehna, wan rêna çênekinê gelek zehmet e. Yanî mesela wek erdekî ye. Ji bo ku tu erdekî dajo, divê tu tu sîstema avdanê bi awayekî dînî ya jî tu dibêje sîstemek teknîkî dînî ku karibe temama erdî av bide. Ji bo wê jî di nava xelkê xwe jî ji bo tu bi rêxistin ew bike xebatê bike divê em karibin rêxistina xwe di nav miletê xwe de berfireh bikin bi taybetî nifşên nû civata me gelek hatî guhertin em va tespît nabikin divê konferans bê kirin em di nava xwe de ev dor û ber rêxistin partî kesayetên ku nêzî hev in dikarin ser wî esasî konferans nabikin ka gelo çi astengiyê me hene ji bo em ji bo çem nabin yek û yê di jî em Bi ew kesên ku karin tifaqa hevkariya bikin jî em konferans nabikin, em civata xwe tehlîl bikin, em dinyê tehlîl bikin ji nû ve, em vê siyaseta dewleta Tirkiyê tehlîl bikin, siyasetê dinyê em tehlîl bikin, dinya ne bi dinya berê ye. Yanî îro em çiqasî bêjin jî ew formatê me yê berê donzdeh Eylûlê salê heştî mesela emperyalîzm û virê de giş têk çûnin. Îro bi xêra Amerîka bi siyaseta wê Li Başûrê Kurdistanê Rojava Kurd tişta bi dest dixin, ji nû ve tarîf lazim in. Berjewendiyên wa dewletina wê Kurda heta radeyekê digihêjin hev. Yanî ji nû ve tarîf lazim in, ji bo vê jî. Konferans û civîn û danûstandin lazim e ku em bi rastî jî bikaribin hişmendî û kultureke nû di Bakurê Kurdistanê de bihûnin. Baş e kek Mustafa. Cenabê we xêra xêra Amerîkayê hanî destnîşan kirin. Ev ez ji wê derê dest pê bikim. Niha hûn dizanin li Rojhilata Navîn guhartina kengiyên siyasî ya erdnîgarê û siyasî jî her bi hev dûr heye. Pîlanekê wan hebû. Bernameyekê wan hebûn. Vê bernameyê heta îro roj bi ser neket. Yani em bijin li Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê, li Sûriyê, li Başûrê Kurdistanê, em bijin li Rojhilatê Kurdistanê ev danûsendinek ya jî ev ceribandina yên dewletê bi navî emperyal dibêjin ya dewletê pêşketê dibêje çi nav lê dikin bira bikin. Konseptkî ji xwe re hazir kiribû. Di vê konseptê de em bijin şikestina yên DAIŞ'ê hebû, şikestina DAIŞ'ê de yên hêzên Kurdistanê gelek rolê esasî lîstin, bi taybet li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê. Em bijin xwebexşên ya jî pêşmergeyên Kurdistanê, şervanên Kurdistanê bi her şêweyê di cephe yekemîn de şer kirin. Têkçûna şikestina DAIŞ'ê seranserê dinyayê de taybet li Rojhilata Navîn û seranserê dinyayê de bêtesîrkirin. Piştî van bêtesîrkirina wan jî Emrîkî di serî de Brîtanya li gel wê li Başûrê Kurdistanê de hewldanekî gelek xirab da jî cî girtin. Rolekî xirab lîstin. Van rol lîstina wan ê wê xirabê, wê xirabkariyê dibê em çawa şîrove bikin? Yanî vate ev e gelo Dewletên pêşketî heta kê îcaze bidin li wê derê Kurd dibe li wê derê ya jî Kurd dibe wan sînora derbas bikin. Wekî cenabê we jî dizanin di wê demê de Serokatiya Başûrê Kurdistanê rolekî gelekî giran girtibû ser xwe, rolekî gelekî ew li ser milê wî bû. Bi rastî jî hemû kes, hemû dinya di wê warê de çûn ser wî de da ku bikaribin Prosesa yên daxwaza serxwebûnê li Başûrê Kurdistanê referandumê têk bibin ya jî ew bikin nedin çêkirin. Lê ser hemû van zefta Serokatiya Başûrê Kurdistanê bi hemû rîzîkoyê yên kesayetê, hizbayetê hemû tiştê girtin ew ê tiştê wê prosesê bi ser xistin. Dema ew proses bi ser kete Rasta rast planên ew ê yên dewletên pêşketê serî de Amrîkî û Brîtanya kete çunkî pêvajê wan di wê warê de danûsendinê wan li gel mixabin dibêjin mixabin dibêjin hinek rêxistinên Kurdistanê di nav wan de hinek kes û kesayetî malbata de bi cî kirin û berê Kerkûkê têk birin û xwestin ji mintiqa ji Hecî Umran hêzekî dinê bê ser Başûrê Kurdistanê ji alî Zivarê werin bê ser Kurdistanê yanî talûkekî wisa mezin hebû kî Başûrê Kurdistanê bi tewawî têk bibin. Niha yên tiştê em li Bakurê Kurdistanê minaqaşe dikin lê destkeftiyê herî quwet li Başûrê Kurdistanê jî hebû ewana jî dide garantî nava garantîkî de nine. Divê çi bikin Kurd? Belê niha em destpêka meselê divê ewil em bi xwe hebin. Tarîxa miletê me vê nîşan dide ku dewletên mezin ji ber ku Kurd ne ser hev bûnin, Kurd ne yekgirtî bûn û ne bi rêxistin bûnin gelek cara Kurd bêxwedî manin lê Zêdetir va dewletên mezin jî her li gor berjewendiyê xwe siyaset meşandinin. Divê em vê bibînin û îro jî her wa ye. Ez dixwazim di vê meselê de piçekî vegerim sala 1991ê gava ku Amerîka midaxeleyî mesela Xelîcê midaxele kir û hûn dizanin wê çawa Sedam Husên Kuwait Kuwait dagir kiribû. Li hemberî wê Amerîka êrîşek mezin bir ser wê ser Saddam û Kurda jî ji vê firset dît û serîhildanek çêbû û sê bajarên Kurdistanê di wê demê de ket destê Kurda esas Kerkûk jî ketibû destê Kurda lê ji ber ku ne Amerîka û Brîtanya ne hazir bûn û xelkê jî nedihiştin rê danê heta radeyekê rê danê ku rê jêr vekirin ku Kerkûk ji destê Kurda bikeve. Divê em vê bibînin. Yanî dinya jî ji xwe li balansa digere, ji xwe li şerd û şurût menfeetê xwe çawa bimeşînin. Lê teva her tiştî Kurd wê demê bereya Kurdistanê hebû, Kurd li ser hev bûn, ji vê firsetê, ji vê ji wan firseta hatibû ber derî encam girtin û sê bajarê Kurdistanê azad bû. Paşê di 2003 jî de êdî êrîşa dawî Amerîka bir ser Saddam, rejîma Saddamî Baasê rûxand. Di wê demê jî de heger di bîra me de be, hûn dizanin berpirsyarê Amerîka yê sivîl Paul Bremer bû wê demê li Iraqê û li temama li Kurdistanê. Paul Bremer vekirî vekirî digot em li dij in ku Iraq li ser sîstema federasyon û ewê bê avakirin, divê sîstema eyaleta bê û her bajarekî Iraqê, teva bajarên Kurdistanê jî tê de, her yek eyaletek girêdayî Bexdayê bin. Paul Bremer ev digot û digot em em li dij in ku hêzên milîs li gor xwe ew çekdarên heyî pêşmerge jî tê de digot hêzên milîs nabe hebin vana giş bela bibin. Em gengeşî wê demê gibîn bîra xwe cenabê Serok Mesûd Barzanî helwestek gelek gelek bi şexsiyet û helwestek rast danî got em tu kes nikare me ji van destkeftiyê me yê federalî paş de gav bidavîtin û pêşmerge ne milîs in, pêşmerge ordî û temsîlkarê miletekî nin. Gelek hevdu birin û anîn lê wê demê bi helwesta cenabê Serok Barzanî Amerîka paş de gav avêt û sîstema federalî ket destûra nû ya Iraqê. Niha cara werenin û wê demê helbete ewilî hûn dizanin rehmetî Mam Celal vê sîstema eyaleta îmze kir û paşê ku helwesta ew çêbû îde Mam Celal jî û partiyên Kurda gişa piştgiriya wê helwesta Serok Barzanî kirin û Kurd yekgirtî bûn, ew yekgirtin federalî kir destûra Iraqê. Niha li Rojavayê Kurdistanê gem lê binerin heger di 2012 de di nava part ENKS û PYD de mutabaqata Hewlêrê çêbû, paşê 2014 de ya Duhokê çêbûn, ji bo li Rojavayê Kurdistanê îdareyek siyasî, eskerî, aborî, dîplomasî hevbeş çêbibê û protokolên baş bûn. Heger di wa demna de ev protokol bi cî bihatina, helbette siyaseta Amerîka û Rûsya jî dê ne ewqas li hemberî Kurda sist bûya, dê ewqas rê nedana ku Tirkiye biçiya Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî dagir bikira û bi rastî vana giş hindek ji me jî bi girê dayînin. Helbette li Başûrê Kurdistanê jî di dema referandûmê gelê Kurdistanê 93% bêyî teredud, bêyî şik got em serxwebûnê dixwazin û ya ya girîng jî balkêş jî cîkî wek Kerkûkê ku li gelê Kurda Tirkmen û Ereb û Suryanî Keldanî henin û li gelek herêmên ku di mada 140 ê Kurdistanê li Şingalê û derê dijî de li ser 180 belê derket ji serxwebûnê re gelek gelek muhîm bû ev. Lê mixabin di wê demê de di nava Kurda de yekgirtinek tune bû, beşek ji Kurda rêz li vê îrada miletê Kurd negirtin û rê vekirin ku Heşdi Şe'bî û Baxda bi çavgirtin û rêdana Brîtanya û Amerîka jî 40%, 45 axa Başûrê Kurdistan carekî dî bê dagirkirin. Niha were yê, yanî heger tu ne yekgirtî bi li ser siyasetek hevbeş, tu ne yekgirtî bû, tu nigê xwe nede erdê, di nava te de ew problem hebin, xelkê jî pê bilîzin, xelkê jî bixwazin vana ew derzên heyî berfirehtir bikin, bişkî bi sebebê şikesta. Ji ber wê destpêka vê, destpêka li her perçeyî ku em bikarin riya serkeftinê vekin, divê li ser projak netewî, projak niştimanî ber dor û berên Kurda bên cem hev. Ne ku ji ber berjewendiyên partiya û grûba û ji ber berjewendiyên ku siyasetek ku qels ne li ser esasê netewîbûnê, divê ne li ser wî esasî be. Heger yekgirtin di nava Kurda de hebe, dê Amerîka jî û Brîtanya jî, Fransa jî careke dî careke dî siyaseta xwe, Rûsya jî heta siyaseta xwe li ber çav derbas bike. Lê diyar e ku ew dewletna jî li ew ê dinêrin, yanî balansa dinêrin. Îro Amerîka li hemberî Îranê li gor xwe siyasetek nû dest pê kirî, dixwaze wê derê bişkîne, lê naxwaze Tirka jî, dewleta Tirkiyê jî di vê meselê de yekser bîne hemberî xwe ku bibe şirîkê Îranê an yekser her bikeve dawa Rûsyayê. Her dewletek ji xwe balansek wê, xebatek wê heye, siyasetek wê heye, berjewendiyê xwe didin esasî, lê em jî bikaribin bi zaneyî jê fêdê bigirin. Ji van rewşên heyî em fêdê bigirin û em bikaribin bi yekgirtinekê mudaxile bikin. A muhîm ev e. Belê kek Mustafa, di mesela em bêjin parçayên Kurdistanê, em bêjin dilê me, êşê me û sedemê têkçûnê me gelemperî nêzîkî hev dûn in. Yanî bêtifaqiya hêzên Kurdistanê li hemû parçeyê Kurdistan sedemê esasiyekê bizava Kurd di nav netew de jî zehîf dikeve. Bizava Kurd demekî yekse ew nebin, yekgirtî nebin, helwestekî yekgirtî nebin, ne ku bo wekî mînakî biçûk nîşan bidim li ewê de li Rojavayê Kurdistanê dor 700-800 heb şerwanên Kurd li Reqayê bên kuştin, li hemberî wî heft heb leşkerê Emerîkî bête kuştin, lê Rakakê tu berjewendiyê bizava Kurd li wê derê tune, tu daxwazên ne bajarekî Kurd e û ne jî daxwazekî Kurd li wê derê heye. Yanî ji ber vê sedemê jî dibe bizava Kurd çi li Bakurê Kurdistanê çi li hemû parçeyê Kurdistanê divê bizanibe çi dixwazin. Li Bakurê Kurdistanê jî em cema mînakê van hemû parçe didin piçekî Avedengiyekî yan êş û kelemê me em bikarin bi hevdu re şîrove bikin, bi hevdu re girê bidin. Li Bakurê Kurdistanê hîn jî partiyek partiyekê me ku girseyekî gelekî mezin û hemû kes dizane xwe çi dikin nake wekî partiyekên yên sîstemê dixwaze nîşan bide, wek partiyekî Tirkiyê nîşan bide. Lê mixabin ji aliyên rayedarên dewletê Heta îroj bi tu şêweyekî, tu protokolê de, tu tiştekî de cî nade wan û çi şê hawa jî pêşewaziyê wan nakin û daxwazê wan ê ya jî gotinê wan li Tirkiyê jî tî jî ew nakin. Ne cidî digirin ne didin pêşiya xwe. Îcarê li ser vê esasê jî ew rêxistin hîn jî berê xwe nadin hêzên Kurdistanê, berê xwe din cîkî dinê û bi zava Kurd jî, miletê Kurd jî daxwaz û ramanê wan jî bi erkekî dinê de berdidin û dixwazin di wê derê de badilhewa biçin. Mixabin ev tişt heye. Îcarê mînakê ve gelek ew di cî de bû. Yanê li gel Partiyê Sosyalîstê Kurdistanê ve hevadengekî gelek baş kir. Hîna jî gelek têkilî wê baş heye. Hûn bi hevdû re kar û xebatên yên kadê bi hevdû re jî dimeşin. Çi li derveyê welat jî wisa ye. Lê astengîkî herê mezin ew e ki hîn Partiyê Sosyalîstê Kurdistan di bingehê xwe de amadeyê vê ewê nene. Yekîtiyê nene. Yani bebe hêzekî ew. Yek yek kadroya demekî temaşe dike bi wan re qise dike. Yek kadroyekê heta îro roj min nedîtî ki hemberê pêşberê tevxebatê ya jî yekîtiyekê bisekine. Tune tiştek wisa min ne min jiyana xwe de nedîtiye. Bername me duyemîn de min carkê dirê destnîşan kiribû min negot min tu roj nebîstim ki tu hêzekî Kurdistanî gotî ki em li hemberê tevxebatê nin ya jî em ew ê naxwazin yekîtiyekî tevxebatê nabin. Ama di kiryarê xwe de mixabin berovajî dikin. Serokê Partî Îslamî Kurdistan Kek Hikmet di bername yekemên de li gel me bû, li gel Sekreterê Giştî yê Partî Azadiyê Kurdistanê li gel Kak Kasim. Tiştekî muhîm li wê derê derket. Lê dibên berpirsiyarên rêkxistinên partiya gelek vekirî bêjin ki em amade ne kar û xebate bi hev dû re bikin. Gelek vekirî Partî Îslamî Kurdistan dibêje ki Kak Hikmet em gelek nêzîkî hev dû nin, em mecbûr in bi hev dû re kar bikin. Hûn çi dibêjin keke? Ev ê mesajê Kak Hikmet hûn çawa dinirxînin? Rast e, niha li Bakurê Kurdistanê gelek partiyên ku ji bo bi hev re xebatê beyana didin û li gor wê jî di pratîkê jî de ê xwe nêzî hev dikin jî henin. Lê mixabin di mesel du mesele du mesele hîna jî di Bakurê Kurdistanê de cihê xwe negirtiye. Evên ku dikarin bibin yek ev partî na, ev grûp na, ev dor û ber na, niha tiştê li ber çava êdî kes wek nemayî xuya ye. Yanî wek Partiya Azadiya Kurdistanê tenê bûye daxwazkarê vê meselê. Em bi xwe dibêjin yanî pir bi zelalî em dibêjin ew ê fikr û siyaseta wan nêzî me wek me be heyf e em cuda bin. Em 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 yek partî bin em ê xurttir bin û em ê bikaribin tesîrê li hevkariyên netewî jî bikin. Di vî warî de kes xwe nade ber. Pir zelal e. Yanî car cara ez dixwazim di vê derê de piçek parantezekê jî wek ewekê vekim. Niha em carna wer dibêjin hevalê me yê Haqparê dibêjin ma hûn ji me veqetiyanin û hûn banga yekitiyê li me dikin hûn werin nava me. Di vir de ez dixwazim agadariyakê bidim li ser va gotinên hevalên me yê Haqparê. Min li ewa me nêrîn, li damezranêrê partiya me min nêrîn û li rêvebirên partiya me. Bi rastî ji sedî ji damezranêrên PAKê û rêvebirê wê niha 30% heta 30 û niha 40 ji demekê di Haqparê şixulîn, 60% hîç di Haqparê neşixulînin. Ez bi xwe jî hîç nebûm endamê Haqparê. Li Ewropa jî ev ê welêt in. Li Ewropa jî 10% e, 15% ye kadrê û endam û rêvebir û potansiyela PAKê 10% wê belkî nagê ji 15 bi Haqparê re şixulînin. Ê baş û partiyek 60% hîç bi Haqparê re neşixulî be. Çawa ji Haqparê vediqete? Mesele divê em tişta divê ez dixwazim matematîk xwest ez bidim di aliyê fikr û siyasetê jî de niha Haqpar konseptek bû di dema xwe de hatî damezrandin îtifaqek esas. Li ser wê ey îtifaq nemeşiya gelek kes jê veqetiyanin ana hevalê Haqparê xebata xwe dimeşînin. Karê dikarê yan demekê mere li hevdu dike paşê mere ji hev vediqeti rewş tê guhertin carek dî mere kare bibe yek ne dawiya dinyê ye. Ne şer tu ba partiyakê ke tu vê xwe fesih bike wer nav me. Ne yanî karê mesela hevalê Haqparê bin, hevalê PSKê bin, hevalên PDK potansiyela PDKê bin. Di va meselena de divê mere ji nû ve îhtiyac muhîm e. Îhtiyac çi ye? Partiyek netewî, Kurdistanî, niştimanî, azadîxwaz, demokrat. Berfireh, xurt, ke ne ku yek fotokopiyê yekî bin. Karê hindek tişta di fikrê cuda hebin. Partiyek wenî îhtiyac heye heye. Ê fermo bê şerd û şûrt em ser masê rûnên ê givêya bibêjin erê em bi hevdu re riya vê vekin. Heyf e. Ev alîkî meselê ye. Aliyê din jî de mesela ew ê ku her kes nikaribe vê yek, divê tifaq û hevkarî hebin. Di wir jî de Kurdî peyva xweş e, vê kevirê mezin hurmetê nekirinê ye. Em ji cihekî dest pê bikinê. Bi gavê biçûk em dest pê bikinê. Em hêdî hêdî germ bikin, zemînê çê bikinê. Grûb in, hinek grûb henin, hinek rêxistin henin, hinek partî henin. Ê karibin em ji cihekî dest pê bikinê û em wê riyê vekin. Li Bakurê Kurdistanê îro rastî jî em behsa bîskadî we behsa HDP'yê kir 6 milyon rayê Kurdan disînin divê em partiyek Tirkiyeyî nin. Yanî HDP xwe partiyek Tirkiyeyî dibîne lê di aliyekî jî de bi vê siyaseta dimeşînin yanî partiyê dibêje netewa demokratîk û cumhuriyeta demokratîk û welatê hevbeş û ev siyaset esasê xwe bi awayekî dî gotina siyaseta dewleta Tirkiyeyê yek milet û yek dewlet û yek welat û yek al ew siyaset e. Ev jî li vê potansiyel û vê rewşa Kurda heyî li hevdu naguncî heyf e. Yanî piştî vê saetê, piştî vê saetê ewqas bi dehezara însana canê xwe danin û bi milyona însan êgê dengê xwe din HDP jî bi ji bo kurdewariya xwe didinê ne ku ew ji ber Tirkiyeyî didinê û tu rab hîna jî behsa Cumhuriyeta Demokratîk û netewa demokratîk bike li ser navê çi bijî ev rastî jî şikestek jî ji alîkî vê li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi nûneretiyek miletê Kurd gelê Kurdistanê niştimanî netewî heye. Nûnerê me tune ne. Yani 6 milyon denga tu disînin tu dibê ne nûnerê Kurdan bim. Em partiyê dijî, em partiyê dijî bi vî hawî em serûber nabin, em şikestek me xwariye, em ji civata xwe dûr in, em vê vê bibînin. Em her yek ji xwe re wek ji hêvê hatibin, em her yek xwe di eyna ew ê de bibînin. Ez filan tradisyon im, tu filan tradisyon e, ez xurt im, tu zeyîf e, em dest vana berdin. Her tişt li ber çava ye. Ji nû ve tarîf lazim e. Ji nû ve civat tarîfa civatê û tarîfa me xwe jî lazim e. Yani ana partiyên Kurdistanî xebatkarên bi rastî jî jiyana xwe danin vî îşê kadirê wan ê em dibînin yani kadirê wan ji 50 û jortir e. Ma ne heyf e. Yani ew çawa em ê bikaribin civata xwe ji nû ve organîze bikin? Ji bo wê ewana giş divê em bê ew bê kompleks em rûnîn çareser bikin û destpêka vî karî jî ew ê karin bên cem hev divê bên cem hev bibin yek ê dijî bira hevkariyê bikin. Lê hişmendiya netewî pir muhîm e. Tarîf pir muhîm in. Dewleta Tirkiye ne dewleta 6 sal berê jî. Dewleta Tirkiye îro xwe dixwaze bike hema hema dewletek emperyal nîv neo Osmanî û dixwaze rê li him di herêmê de xurt bibe destê xwe xurt bike ku rê li ber Kurda bigire. Armanca esasî ew e. Rê li ber statuyên Kurda li parçeyê dî bigire. Ji bo wê darin Lîbyayê hem dixwaze. Aboriya xurt dûr dest xwe hem jî li ser masê li hemberî Fransa û Rûsya destê xwe xurt dike ku li Rojava û li Bakur û Başûr bikaribe li hemberî Kurda vê kartê bişixulîne. Darê li Rojavayê Kurdistanê dagir dike ku rê li ber statuyê digire. Darê îro Başûrê Kurdistanê dixwaze herêmek tampon çêbike, 37 ew danî, Kurdistan dagir kiriye, evana giş tarîfên nû û li gor wê siyasetê nû jêr lazim in. Em bi xwe bi ew ê em rabin di nava Kurda jî de Divê em pir mî ji bo vê hin detay henin ne şer li ser wa detayna em rabin bi hev kevin. Fikrên cuda bila hebin lê va fikrên cuda em bi awayekî bikaribin li ser projak netewî yanî di nava wê de bihelînin. Yan çawa bihelînin? Bikemilînin, bi hevdu re bihûnin. Yanî ji bo wê li Bakurê Kurdistanê pêwîstî bi şêwr û danûstandin û konferans û ji nû ve tarîfên nû henin ji bo wê jî divê em carek dî li xwe vegerin û kamê çi bikin ev pir muhîm e. Di vî warî de pak rastî jî em pir bi rehet in. Yani ji ber ku em îhtiyaca miletê xwe dibînin. Ha em wê manê ku em ser neketinin heta niha Sebebê wê jî pir in, ji me de ne şerd û şirûdên welêt in û belkî jî em kêmayê xwe carna nabînin em lê em di vê derê de careke dî bangî hemû aliyê Kurda dikin. Niha di nava Kurda de em dibêjin me got ê bibi yek bila bibi yek, ê nabi yek bila hevkarî tifaqa bikin, ê hevkarî tifaqa nekin bila navêna wan diyalog û danûstendin hebin, ê diyalog û danûstendinê ji neke bila dijminatî nebe. di nava Kurda de. Divê em bizanibin ev e, civata me ev e, sosyolojiya me ev e, siyaset ev e. Bê ku em dijminatiyê bikin, lê bê ku em di bin siya siyasetên xelet de rabin hêza netewî niştimanî jî ji ber berjewendiyên şexsî grûbî pûç bikin. Bê wê jî divê em rêkê vekin, riya wê jî heye, divê em bi sebir bin. Di salên hefteyê de ê ku bi dehezara însan ji nû ve bi rêxistin kirin û kirin nav doza netewî, çar pênc kes, deh kesek bûn her bajarekî û me dît çawa bû şert jî li hev hatin carna. Îro jî riya wê heye, ew ê her hebe, ev mileta vî hawî naçe, ev welata vî hawî naçe, ew qas bedelên hatine dayîn, ew xebata ku hatiye kirin, muheqeq divê ji xwe riyekê bibîne, lê ji xwe ve jî tu tişt neyê ber deriyê meriv, divê em bi xwe bixebitin û wê rê vekin jê re. Baş e kak Mustafa, yanê ev van destnîşana bi rastî cihên ewê ye, yani gelek girîng e, xalên girîng in. Li Bakurê Kurdistanê mixabin wekî min got di hilbijartinekî de em dikarin bêjin Partî Sosyalîst Kurdistan, Parti Azadiya Kurdistan bi namzetên hevbeş derketin derketin ew ê rolê. Ew rolekî gelekî ew bû, pêngavekî gelekî girîng bû. Û dengekî gelek baş li Bakurê Kurdistanê derxist. Lê encam tiştekî din e. Em encam nexweşa nakin. Ji ber kî 30 sal, 35 sal demeke dengê tifinga teniya li Bakurê Kurdistanê bê hildan. Dengên yên civakî, yên siyasî, yên hinek dijin pozîtîf zehmet derdikeve. Ew cara yekemîn dî care bi ceribandin bû lê kelecanekî gelek baş li Bakurê Kurdistanê dê bû sedemê wî. Heta di vê rexê de Partî Demokratê Kurdistan hêlêkê wan ewan jî bi şêwekê piştgiriya vê prosesê kirin. Lê proses di wê derê de ma piştê em bijin neserketina di hilbijartina herêmî de ji bo em tu kes ne li hêvî bû kî bi dengekî gelek bilind piştê 30-40 sala şûnda ew şikestinekî ew dezînformasyonekî ew ê navbeyna du meha de bê tişt bê tişkandin lê bi rastî jî ew hewldan hêvîkî gelek xurt da li Bakurê Kurdistanê dengekî dinê milet bihîste. Ew ê dengê dinê bihîste lê wê dengê Hate guhê miletê, ew milet carekê dinê vê dengê gelek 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 kêm dibîzin li Bakurê Kurdistanê. Yan ji ber wê sedemê ew dengî carekê dinê derkeve, dibê em li bendî nebin kî du salê, pênc salê şûnda hilbijartinekê dinê çêbe ew ê dengê derkeve. Yanî ji ber wê sedemê dibê hewldanekî dinê hebe. Hewldanê Partî Azadî Kurdistanê di vê rexê de çi ye? Belê me gava di jî piçek behs kir niha li Diyarbekir li Amedê me çend civîn çêkirine civînên think tankê. Niha em wek pak û peseke li gel dorberên Kurda ku îro bi awayekî wek grûbî xwe tarîf dikin henin, hevalê me yê ku ji kevneşopiya kokê tên henin, hevalê me yê ku îro niha li dora pêl Kurdê kom bûnin ew hevalna henin û hindek beşek ê ji. Hereketa Azadî heye, hindek hevalê dî henin. Em dixwazin bi hev re danûstendinekê me li gel hevalê Haqparê danûstendin kirî ku em bikaribin ew jî bên. Ew tabî ji ber ew pirsgirêka veqetandina PSK û Haqparê şevdu tu bêj nebêj mixabin mixabin tesîrek kiriye ka merivê ya çawa hal bike ya jî riyekê jêr bîne û em li gel ev beşek ji hevalên PDK Bakur ê ku îro xwe bi ew kekê Hemîd Kiliçarslan û Vanê dî tarîf dikin û PDK Bakura dijî em her du aliya jî em qebûl dikin ê kî xwe çawa tarîf dike û karê wan in hevalên ku îro xwe bi PDK platform û PDK Bakur vî hawî tarîf dikin bi li gel wan jî ew ê muxalefeta vî karî dimeşînin em li gel wan jî danûstandinê me henin. Em dixwazin riyekê vekin ew ev ev potansiyela heyî piçekî bi hev re bixebitin rêkê veke cara meriv nizane yanî şert mere hebe gelek firset tên ber divê deriyê mere. Divê em ana divê hewlê de nin ev xebata me jî berdewam bibe. Lê divê em baş bizanibin ku îro qedera her çar perçeyê Kurdistanê belkî belkî kêm cara vî hawî bi hev re hatî girêdan. Îro tiştê Rojavayê Kurdistanê destkeftinên wir çêbibine, yekkirtina Kurda çêbe li Başûr ev sîstema federalî li ser piya bîne û hêdî hêdî rê zemîn çêbibe ku îradeya referandumê bi cî bibe. Divê Kurd Di va meselena de ev her du qeleyên heyî, qela başûr qeleyek esasî ye, a dijî hêdî hêdî rê jêr ve dibe, divê em piştgiriyê lê bikin. Cara ba û pêl û bahoza wê derê dikare gelek tişta li vê derê biguhere. Çunki Tirkiye jî di vê ewê de ye, dizane vê meselê dizane, dixwaze li wê derê yanî pê rê li ber pêlê bigire. Dizane ku pêla wir potansiyela Bakur gelek xurt e, ew ê rake ser piya, ew ê tesîrek mezin bike. Hem dixwaze li vê derê şikestê bike, hem jî dixwaze bendekê dîne wa derna ku nehêle tesîrê li vê derê bike, li Bakur bike. Em em mecbûr in, em mecbûr in bi hev re bixebitin û tehemulê hev bikin, fikrên cuda, siyasetên cuda jî hebin, em hev re bixebitin, çi însanê dîndarên netewî hebin, çi sekuler hebin, çi çep hebin, çi yên lîberal hebin, di Bakurê Kurdistanê kî xwe çawa tarîf dike em rêzê li hevdu bigirin, lê em li ser siyasetek netewî em bên cem hev, em hebûna li bingeh jî bellînin esasê meselê, hebûna miletê Kurd û Kurdistanê em biparêzin û em statuyek siyasî ji wek bikin parastina statuyek siyasî bikin bingeha vê hevkarî û tifaqa xwe destpêk ev bi helbete detayê wê pêş di mere karê wê bihûne em ji cînî dest pê bikinê xebatên rojane em dikare bikin lê ew proja dewleta Tirkiyê em dibînin ku bi ser ketî heta radeyekê şerê şer dest pê kirê û siyasetek nîv Osmanî û nîv emperyal dimeşîne, dagir dike û êrîşî her derê dike û dixwaze rê li ber hemû destkeftiyên Kurda li her çar perçeyê Kurdistanê bigire. Li Bakur jî dît ku formula wê Kurda di şer de bişkîne. Berê Kurda bide şer çunku destkeftiyên siyasî sivîl gelek xurt bibûn. Çunku Bakurê Kurdistanê ez dixwazim vê jî careke dî bînim ziman, îro li Bakurê Kurdistanê şer bingeha şerê çekdarî nemaye, ne wek berê ye. Çi îmkan û sîstema dewleta Tirkiyeyê a teknolojî û a sîstema eskerî ne, çi mesela ku têkçûna gunda û bingeha şerê li çiyayî ew zemîn nemaye. Ji ber vê şerê çekdarî êdî zerar li Bakurê Kurdistanê ji Kurdan re tu fêde neyne, eksê wê zerarê tîne rê li ber gelek tişta digire. Ji bo wê lê li Rojava û li Başûr ne wenî. Rojava çek ne destê Kurda be, Başûr ne çek destê Kurda be, tiştê heyî jê wê têk biçe. Kurdistan namîn li wir. Yan divê em tişta têkel nekin. Li îro li Bakurê Kurdistanê pir zelal e, zemîna şerî nemaye. Madem zemîna şerî nemayî vê manê em ew dikin li çiyayî û li bajara jî çawa tu divê şer û teqîn bombeyekê diteqînin du heb polîs û esker vê kuştin 20 heb sivîl tên kuştin. Zem yanî zemîna Bakurê Kurdistanê zemîna şerî tune yê ji bo wê jî divê şer bê rawestandin Kurd bi xebata sivîl bi xebata girseyî bi xebata siyasî ew ê xwe bimeşînin. Ji ber wê li Bakur heger em va vê ew ê gişî bidin ber çavê xwe bi rastî jî ewek nû lazim e. Yanî hewlê nû lazim in. Me em bi xwe di vî warî de hazir in. Yanî wek pak em daîmî hazir in. Va va xebatên ku em dimeşînin em hêvî dikin. Tabî ev mesela koronayê jî tesîrek gelek xerab kir. Yanî niha em em hinek gelek civînê xwe êdî li ser dijîtalê dimeşînin. Lê hêdî hêdî divê em ji bi taybetî ji bo riyek hevkariyê ji miletê xwe vekin, hêviyeke nû bidin miletê xwe, divê em em ev xebatên niha em dikin, divê em serûbertir bikin. Hêviya wê jî heye lê divê di nava kultura nava Kurda de ew fikrek min bi destpêkê behs kir fikra ku ew xerab e, ew xerab e, ew xerab e, ew xerab e yani tê wê manê ê ne wek min bi ne Kurd e. Fikrên wenî jî ana hineka derxistî ev ne netewperwerî ye. Divê milliyetçîtî ev ne milliyetçî, milliyetçîtî tabi netewperwerî jî piçek awayê cuda. Yani ev ne netewperwerî ye. Ev fikra Îttihad Terakî û Kemalîzmê, totalîterîzmê, fikra ku esasê xwe yekgirtina netewî niştimanî pûç bike ew fikr e. Naxwazin reng û fikrên cuda, pêkhateyên cuda li Bakurê Kurdistanê li ser projakê bên cem hevî de ew ew Ermenî ye, ew xerab e li Kurdistanê, ew nizam çi ye, ew çep û sosyalîst e pîs e nebaş e, ew îslamî nebaş e, ew nizam çi. Yani ev xeteriya ku nijî îro di nava ewê de heye û ê heyî jî zaten ne tiştek nekirinin ê heta niha. Evane divê em em rehet bin, em ji hevdûr tehemulkar bin, keda her kesî di vê xebatê de heye, lê divê em bikaribin xwe rexne jî bigirin, em her tiştî bi awayekî zelal danin ser masê. Ev rêxistinên me yê ku berî 12 Eylûlê bi salê 80 bi dehezaran însan rêxistin dikirin, îro ne di wê derê de bin, ma qey ma ma mere xwe rexne nake? Ma qey mere me hesaba ku ya ji xwe re nake? Mere nabêje bi kêmanî mere vê qebûl bike û mere ji vir dest pê bike. Yani detaya wê ji mere neke. Ji ber wê em giş teqrîben wek hev in. Em giş yan şikestek heye lê ji nû ve ev fikra ku îro em didin pêş zemîna ji nû ve wejandinê ye. Bi rastî jî em pak di wî warî de em xwe Bi wê mena ku mîsyonerê ji nû ve kulturek netewî niştimanî li Bakurê Kurdistanê berfireh bibe, em xwe bi wê mîsyonê dibînin, em ne hebûna xwe, navê xwe û serokê xwe û gotinên xwe, em ji doza miletê xwe û ji hebûna miletê xwe ne bi qîmettir û ne bi qedirtir dibînin. Spas ke Hêv Mistefa. Yanî di wê warê de bi rastî wekî kesek ez dibêjim bi Partiya Azadiyê Kurdistanê dilvekirî wî bigihîje serokatiyê serokê giştî wekî cenabê we gelek destnîşan dike gelek vekirî jî dibêjin serokatî jî tê de navê partiyê jî tê de hemû warê de em amade ne heva dengekî nû li Bakurê Kurdistanê li dar bixîne û gelek vekirî eşkere dibê bizava Kurd û miletê Kurd ji vê ew ê bibîne vê tiştê bibîne da ku bikaribin bêjin kî navbeyna hêzên yên Kurdistanî de cudayatî ferqiyê wan, hişmendiyê wan, perspektîfê wan gelek vekirî ji aliyê wan de bête dîtin. Lê problemê astengê herî mezin çi yê ke ev hişmendî, ev nerînên perspektîfên û nagihîje, têra xwe nagihîje miletê Kurd, li Bakurê Kurdistanê nagihîje. Ji ber ku li hêlekî de em bêjin dewlet bi 50, 60, 70 û yê hermî re 300, 400 heb kanalê xwe berivajekî propagandayê heye. Îmkan û mecalê yên hêzê Kurdistanê tune li wê derê bikin. Kanalê yên henin jî di destê yek hêlekî de ye, tenya ewa xwe tembûra xwe lê dixin, tenya nerînê xwe birêva dibin. Tu daxwaz û nerînêkên cuda di wê derê de weşandina wî ne mimkün e, tiştê kuza çênabe. Yê me jî hinek jî wek em bêjin bi quweta îmanê, quweta ew ê hez dikin ewan nerînê xwe bigihîjin miletê xwe, ew jî têr nake. Yan bixwazin naxwazin gelekî li wê derê de astengî û kurt û kêmasî derdikevin. Cenabê we destnîşana ew ê kir me em bijin bi sê parçeyên yên Partiya Demokratê Kurdistanê bin bi sê alê sê qolî ji xwe tê te xuya kirin. Hêlekî ji xwe rasterast vekirin dibêjin hefta bihorî jî yên sekreterê giştî yên Partiya Demokratê Kurdistan hêlekî xwe nîşan dide. Kakî Şiyar, Avukat Kakî Şiyar gelek vekirî got em hazir in ji bo tev xebatekî bi hevdu re biafirînin, ji bo yekîtiyekî, ji bo tev xebatê jî. Em bijin yê ez ji nêzîk de jî dizanim her du parçeyê dinê jî bingehê wan kadroyên yên duyemîn, kadroyên sêyemîn wan nerînê yên ew ê jî hilbijartinê jî red kirin. Pêşberî wî jî derketin lê car din jî di vê hilbijartina herêmê de mixabin. Ew dengê kê wan kadirên kê derece yekemîn duyemîn de wan dengê wan derneketin pêş, em bêjin yek du kesekê di pêşiyê de evê tiştê di raya giştî de dimeşandin, mixabin ê wan nerînê wan çêbû, serkeftî bûn bi wê şêwe. Yan serkeftî mesela wî ne ew e, mesele gihîşte protokolekê bi navê wan hatiye çêkirin. Ya jî tu netîceyê mêze bike tiştekî serkeftî ji xwe di wê derê de nine. Ser prensîba demekî kar û xebatkê neyê meşandin ji xwe mana wî ewê namîne. Kek Mustafa, niha Partî Azadiyê Kurdistanê bi hemû curekî kurt û kêmasî û astengiyê li pêşiya wî de hewl nava hewldanekî dayê û dixwaze wê hewldanê xwe bi rastê bi her şêweyekî dilkî vekirî ew bike. Mînakê gelek xweş be ez naxwazim ji bîr bikim ewî dest bibêjim. Di bername bihorê de Kek Îhsan bi wekî piştgirên yên dervayê welat beşdarê bernameyê bû. Lê gotin wekî gelek xweş bû. Ez bawer dikim tu rêxistinekê de û tiştekî wisa tune ye. Dibêje ez îro bi navê Serokê Partê Azadiyê Kurdistan bi navê Kek Mustafa dikarim li vê derê qise bikim. Gelo ji vî daha xweştir tiştê ahadengî kî nava rêxistinê dikare bibe? Yanî ev bawerî bîr û bawerî ji kê re tê Kek Mustafa? Ez spasiya Kekê Îhsan dikim. Niha di pakê de me xwest em kultureke nû ava bikin. Îro dinya dinya teknolojiyê ye ne dema rêxistinên îlegal ku çar carna bi sala kes kesî nedidît û heya kesî ji kesî çê nedibû. Ez pir bi zelalî dibêjim îro wek serokê partiyê an wek rêveberiya partiyê hema hema temama daxuyaniyê xwe jî em ji hevalê xwe yê meclîsê re heta heta carna ji hevalê xwe yê Ewropa ê dir re meclîsa re dişînin fikrê wan distînin paşê em belavoka xwe belav dikin. Ev ne eybek in ne kêmayiyek e. Em û gişê wê qey du saet, sê saet, çar saet mesele dereng dikeve. Kultureke nû lazim ji vî îşî re. Em divê bizanibin ku em bi hevdu re xurt in. Em em bi hevdu re karibin riyeke nû ji hevdu re vekin. Li gor sîstema nû em xwe nû nekin. Em fikrên xwe nû nekin. Em nexwînin, xwe pêş nexin û li gor vê xwendin û pêşxistinê em di nava partiya xwe jî de bi rastî jî sîstemeke nû ava nekin, bi klasîk sîstemên 40-50 sal berê yên îlegalîtê û ê evê em nikare berê ji bo belavokekê bibin cîkî însan dihatin girtin û deh sala ceza dixwarin. A îro em dibînin bi çi halî de ye, çixwaz rehetî çêbûye. Ji bo wê divê em sîstema partiya xwe jî hemû partiyên Bakurê Kurdistanê sîstema rêvebirina partiyê jî divê em zêdetir demokratîze bikin, divê em zêdetir li hevalê xwe godarî bikin. Ez wek serokê partiyê çaxazê daxuyaniyakê bidim ji mir ne kêmayî eyb e ez ji hevalê xwe daîmî bipirsim firset hebe. Belkî tişkî nehat bi bîra min tişkî ki di wê demê de min gotibû belkî xelet be ew ji mir temam dikin û bi vî hawî em hevgiş hevdu temam dikin kulturek wa çêbûye ku êdî piraniya rêvebirên pakê çi li Ewropa çi li welêt bîr û bawerî û hesta hestên me hêdî hêdî hatiye ewekê ku em teqrîben êdî yek karin li şûna yekî peyvin lê temam bûyî na Hîn temam nebûye, gelek kêmayê me hene. Em birînek me esasî heye di nava partiya me de genç pir pir kêm in, jin pir pir kêm in û ez wek serokê partiyê jî helbete ku kêmayî jî bi serî de jî serokê partiyê de ye û başî jî bi muheqeq tesîra serokê partiyê heye. Bi rastî ez ewilî ez xwe û rêvebiriya me em em di vî warî de em diwezinînin û em xwe rexne dikin di me de kêmayak heye û ji bo vê jî em em niha kongra me yê duyemîn ya asayî li pêşiya me yê em ê di cotmehê de mecbûrî kongra xwe bikin niha me ev pêvajo dest pê kiriye cotmeha 2020 de em ê kongra xwe çêbikin ji bo ku em partiya xwe nû bikin em pêş de bibin em bikaribin li gor şerdê heyî Ne pir em xeyalperest bin, li gor şerdê heye em ê çawa bikaribin hinek potansiyela jina û gênca bixin nav rêvebiriya partiyê, em ê çawa çend salê pêş di bikin partiya gênca, partiya ku jina, partiya pêkhateyên hemû Kurdistanê em li dû vênin, lê mixabin di gelek tişta de em hîna ser neketinin, ev kêmayak me yê mezin e. Di vî warî jî de ew gencên netewî, Kurdistanî, azadîxwaz, demokrat nêzî me difikirin, em ba wan dikin, em dên heger em nikaribin bigihêjin we, hûn werin li me, li partiya xwe xwedî derkevin, em bi hevdu re vê riyê vekin, em gelek gelek vekirînin potansiyela jina ê ku di vî warî de nêzî me difikirin werin em em însiyatîfê bidin. Yanî. Kêmayiyê me jî pir çêbûnin di vê dema ku xebata 6 salî de kêmayî çêbûnin ku em nikarin bigihêjin wê potansiyelê. Divê em xwe mikur bên lê dîsa jî em ê ana di vê pêvajo ya xwe kongrê de heta cestê me bê em ê bixwazin telafî bikin. Lê şer jî pir giran in şerdê Bakurê Kurdistanê. Li gor vê giranbûnê jî ez bawer dikim sebr û xebat û dilsozî hebe dê li Bakurê Kurdistanê rê ji me re vebe. Divê em bizanibin ku ya esasî ne em wek şexs, wek grûb, wek partî ne em bi xwe nin ya esasî fikr û bîr û bawerî doza miletê me ye em li ser wê xwe bihûnin ez bawer dikim gelek tişt hîna wê hêsantir bibe. Gelek spas kek Mustafa. Can canan em ev gotinekê ew heye, gelerî heye. Dibe min vê fîlmê dîtibû. Lê min vê fîlmê nedîtiye. Fîlma Partî Azadiya Kurdistan fîlmekî nû ye. Hişmendîkî nû ye, nerînekî nû ye, awazekî nû ye. Ji hemû tişta re vekiriye. Tê kê kurt û kêmasiyo gelek aşkere dikare şîrove bike, ji şîroveyê re vekiriye, rexnê re vekiriye. Ji ber vê sedemê ev fîlmekî nû ye. Vê fîlmê nû da jî ew ê nû lazim. Lîstikvanê nû pêwîst e. Senarîstê nû pêwîst in, rejî pêwîst e, produksiyon pêwîst e. Ji ber vê sedemê pêdiviyên Partiya Azadiyê Kurdistan bi rastîk bi kadro heye, bi însana heye, bi xebatê heye, bi ew ê heye. Wara bira ev li vê derê bangekî din ê ji bo ew ê bin. Kesekî xwe di cîkî de nabînin. Li derkî de nabînin. Yanî heft heşt heb rêxistinên yên Bakurê Kurdistanê heye. Hewldanekên yên grûbên heye. Mesela Kek Fuat ji wana yek e. Gelek qîmet didim, gelek kêfa min jê re tê bi helwestê wî yê Kurdistanî ew ê. Niha difikirim gelo Kek Fuat û Partî Azadiyê Kurdistan çi ferqê wî ji hev du heye? Warê hikmendiyê de, warê daxwazê ew ê de yenê xetê Kurdistanê çi ferqê wan ji hev du heye? Ez ku dixwazim carekê din ew jî bikim destnîşan bikim ke paşê ez ê daxwazekê lê bikim derxim bernameyê. Lê tiştek din jî ez dixwazim bibêjim Kek Mustafa. Ev rûndikê em ê bikin. Yani wekî civak û siyaset çarpal medya em ê rûndikê tewawî bikin. Hemû berpirsyarên rêxistina û yên kesên kesayetiyan jî em ê bikin. Piştî vê daxwaza me ew e wekî maseyekî glover em çê bikin. Kêmtirîn çar pênc berpirsyarên rêxistina yek bernamekî de ew bikin, berhev bikin. Raman û nerînê wan li wê derê rasterast bira bigihîjin miletê. Li wê derê minaqeşe bikin. Li wê derê bira nerînê xwe bêjin da ku milet bikarin bibêjin navbeyna wan de ferqiyetî jî bibîne. Ew rûn dê berdewam bike em wekî çarpel medya di wê warê de gelek bi israr em ê biçin. Em dizanin kê li Bakurê Kurdistanê yên problemê me yê sereke herî mezin ev e. Sedemê têkçûnê bi dû em derxînin holê û tevxebata hêzên Kurdistanê çi şêweyî dibe bira bê bigihîjin hevdu. Dibê fîlmê kem em temaşe nekin. Ji ber wê sedemê spasiya we dikim carekî din ê lê yek kewsikî dixwazim vekim ji rejî re hevalê rejî kerema xwe re yên pirsên ew ê hema du deqe şûnda bikaribin derkevin pêş da ku temaşevanê me jî nebêjin ka pirsê me nehate me kir pirsê me negihîşte Kak Mustafa rasterast bira vê beşê de pirsên ew ê bikin temaşevana bikin. Kekê Mustafa heta rejî wan pirsa ew dike dineqînin wekî we destnîşan kir li Bakurê Kurdistanê astengiya herî mezin çi li pêşiya Partî Azadiya Kurdistanê? Gelo dewlet bi xwe ye em bi xwe nin bêîmkanî çi? Helbette ji bo birêvebirina partiyekê gave me Partiya Azadiya Kurdistanê danî Em ne 100% rêk û pêk û kemilî jî bûn. Divê em vê rastiya xwe jî bibînin. Şerdên xebata me wa kir ku em ji bo ku wê xebata heta wê demê ku me meşandî pûç nebe, têk neçe, belkî jî bi nîv haziriyakê em mecbûr man me partiya xwe danî. Me di 2014 de ew partî danin ya belkî xebata ku ji 2013 heta wê demê hatibû çêkirin jî zerar bidîta. Ji ber wê em ne tam hazir jî bûn, me partiya xwe danî. Lê di wê demê heta niha heta ji destê me hat me xwest wa kêmayê xwe temam bike. Lê mixabin, mixabin di vî warî de gelek hevalê me jî yên berê me re bûn îro ne me re ew jî kêmayiyek me him ji wan de yî him ji me de yî têkelê em ê bixwazin di vê kongra xwe yî pêş de wa bikin ku bi rastî jî Partiye ku em terîf dikin ji bo wê em rê vekin, em xurttir bikin. Astengî pir in, astengî yên ku îro dewletê bi giştî danî ber. Pakê jî dayî danî ber hemû Kurda jî heye. Astengiyên ku konjektur îro rastî negatîf henin, lê tabî aliyê pozîtîf jî henin. Astengiyê ku mesela şer, encamê şer îro gelek şikest li civatê xistinin. Astengiyên ku ew hişmendiya netewî niştimanî şikestek mezin xwariye li Bakurê Kurdistanê ku ew jî bi siyaseta HDP û ew siyaseta ku PKK li ser mesela işte mesela ne dema netew dewlet dayî û li gel hemû ev kuştî û bedelê hatî dayîn siyasetek ji xeta netewî niştimanî dûr hatî parastin tesîra vê siyasetê jî li Bakurê Kurdistanê heye bêîmkanî henin gelek astengî henin lê em bikaribin va astengîna di pêvajoya heyî de em ewla ewil yên heyî em bikaribin dest bidin hev, em hevdu xurt bikin û em bikaribin ew ê wek me nêzî me kadrên heyî madem ew partî ana hinek hene xwe nadin ber kadrên heyî ê karibin pakî ew di nava pakê cî bistînin lê zehmetî pir in li gel zehmetiya jî merê xebata bimeşîne. Gava te dî te behsa Kek Fuat Önen kir. Kek Fuat yanî îro 50 salî zêdetir e di têkoşîna azadiya Bakurê Kurdistanê de keda wî heye kadrekî hêja ye û di gelek tişta jî de em wek nifşê me di gelek tişta jî de Kek Fuat wek birakî xwe mezin dîtiye û em jî rêzê lê digirin lê di aliyê fikr û siyasetê de mimkun e ku di hindek tişta me re cuda be ew jî normal e tiştek me re cuda be jî me rê tespîta wê bike heger heger rê hebe bi hevalên wa re bi grûbên wa re bi kadrên wa re me re di nav yek partiyê cî bistin dê çêtir be lê rê tune be jî me re bi hevdu re kari kara bike ev jî bi rastî divê her kes ji aliyê xwe ve empatî bike yanî kes xwe li ser kesî ferz neke divê her kes kêmayî û xeletî û şaşitiyê ê hemberî xwe bi pozîtîf di aliyê wek dibêje di aliyê şûşê ê tije lê binere. Em teqrîben nifşên ji salê hefteyê heta îro doza azadiya Kurdistanê keda wan henin bi şikestê xwe jî bi serkeftinê xwe jî kêm zêde wek hebin. Lê em niha di hewlekê de ne ku em bikaribin bi dor û berên ku netewînin em hev re karekî bikin. Baş spas spas kek Mustafa. Ez niha tika min ji rejiyê heye me daxwaz kiribû kî pirs werin. Bira pirs yeke yek werin ser ekranê. Piştî bersîva ve bira pirsên duyemîn jî were. Em vê navbeynê bi pirsên temaşewana derbas bikin. Kerem kek kek Mustafa yek kek Bedran Acirar. Hela xêra xwe ji min bixwîne wela ez tam nabînim. Ez dikare bê zehmet nebe ji min bixwîne. Rejî eger ji ortê ra neke pirs dibe gelo pak wekî tenzîma kar û xebatên hem siyasî û hem pratîkî ew ê karibin bi kê ra kar bikin yên nekin. Di vê warê de kek Mustafa çi di fikrê wî heye silav û rêz. Heger pirsa Kek Bedran ji mesela hevkarî û tifaqên netewî niştimanî be, bi wê manê be, min tarîfek danî, ew ê hebûna miletê Kurd û hebûna Kurdistanê û statuyek siyasî ji bo Kurdistanê diparêzin, nirxên netewî niştimanî wek ala Kurdistanê û nirxên rêbertiya Kurdistanê, keda Kurdistaniya qebûl dikin û rêzê li hevdu digirin, hevdu qebûl dikin, demokrasî û azadiya nava Kurda di biparêzin. Êg li ser va prensîb nabin, em pak wek hevalbend û hevkarê xwe tifaq û hevkariyên netewî dibînin. Lê ji bo helbete di nava pakê de meriv cî bistîne, pak dibêje Yê dîndar jî yê sekuler jî, yê çep jî û yê xwe çep nebînin jî. Yên ku bêjin li Bakurê Kurdistanê em ne partiyek sosyalîst çep in, em ne partiyek îslamî nin. Em partiyek netewî demokrat Kurdistanî azadîxwaz in, em dixwazin li Bakurê Kurdistanê azadiyê bi cî bînin. Me mafê çarenûsî jî di bernama xwe de gotî federalî, konfederalî û serxwebûn û di şerdê îro de wek li ser esasê wekheviya du mileta û du welata û parlamentoya wê hebe, ew ê hikûmeta wê hebe, du milet û du welat federaliya vî rengî jî em dibêjin şerdê wê hebe, pak vê hazir ji vê jî re. Di vî warî de ez dixwazim balê bikişînim ser astekê statuyeke siyasî ji bo Kurdistanê yanî ew ê hebûna Kurdistanê qebûl bike statuyek siyasî coğrafî netewî diparêzin li ser wê manê em îfade dikin ew dikare otonomiyekê jî ji bo Kurdistanê bixwaze kare federalî jî be kare konfederalî jî be kare serxwebûn jî be lê hebûna Kurdistanê hebûna miletê Kurd û statuyeke siyasî mafê kolektîf ê netewî ji miletê Kurd nexwaze helbete ku di çerçewa tifaqên netewî de nikar bikevin nav vê ew ê çerçewê lê êge vê nexwazin jî yani êge vê ne li ser vê esasî jî bin ji bo zimanê Kurdî be ji bo kultura Kurdî be ji bo ku îro li hemberî şer be ji bo mafên Kurda yên kîja mafa be em dikarin bi her kesî jî re danûstendin û tifaq û hevkariyê jî bikin em karin piştgiriya hevdî jî bikin divê em bikin. Baş spas kek Mustafa. Bawer dikim du pirsê dinê jî heye. Ji re jî tika me hey bira ew jî bidim pêş. Kek Mehmet Fahri Kaya. Birêz Mustafa, hûn li vê warê hevkariyê deklarasyonekê ji rêya giştî re difikirin di vê warê de, yani tev xebatê de? Belê niha me piçek behs kir niha xebatek danûstendinek heye armanca me hedefa me ew e ku em bikaribin bi dor û berek netewî niştimanî grûb û şexsiyet jî tê de partiyên Kurda ên netewî niştimanî tê de em bikaribin di meha Îlonê meha Cotmehê de konferansekê çêbikine ewilî û bi rastî jî em em bi eşkereyî bi hevdu re meselê zelal bikin, prensîbên hevkariyê ew ê çi bin a netewî û em karin ji ku dest pê bikin. Em dixwazin di vî warî de xebatekê bikin, hinek gav jî di vî warî de wek min got hatin avîtin. Divê em ji cîkî dest pê bikin. Wek min got kevirê mezin ulmetê nekirinê ye lê gava ku em em li ser xeta netewî niştimanî tiştê em ew hêzên ku heyî bi hevdu re nekin, Wê gavê çi dibe? Hinekê herin di ji bo parlamenteriyakê, hinekê herin ji bo belediyakê di bin siya HDP û an partiyê dî de piştgiriya wan bikin. Ev potansiyela netewî niştimanî jî bi vî hawî zeîftir û qelstir dibe. Ji bo wê divê em em pêvajoyekê dest pê bikinê. Pir zelalî jî berê jî me gotiye. Wek dibêjin di bin siya dara gûzê de gîha şîn nabe. Di bin siya dara HDP ku îro dibêje netewa demokratîk û cumhuriyeta demokratîk û hebûna Kurdistanê wek bername qebûl nake, statuyek siyasî di bernama wê de tune ye. Di bin siyaseta siya vê partiyê de divê em potansiyela netewî, niştimanî pûç nekin lê divê em dijminatiyê jî nekin. Di nava Kurda de dijminatî xeteriya herî mezin e. Em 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 divê helwesta xwe cuda dînin, em bikaribin bi gotin û siyaseta xwe rast civata ku îro li dor û bera HDP a nel der nel dora wê jî civata Kurdistanê qane bikin ku hebûna miletê me paşeroj û dahatiya miletê me li ser vê xetê li xeta niştimanî ye bê ku em dijminatî û şerê hevdu bikin. Baş e, spas kek Mustafa ez bawer kim pirsekê dinê jî heye dirê de. Kurdê Hamê. Kekê Mistefe em li Konyayê Kûloyê ne, Cihanbeyliyê, Haymanê li benda wan e ke kengê partiya weke pak buroya xwe li vê derê ava bike. Ez spasiya kekê me dikim. Helbette di vî warî jî de pak gava ku di 2014 de xebata xwe dest pê kirê me li gelek ciya teşkîlat vekirin lê paşê li gor şerdên heyî me fiîlî him rastiya meseleyê meseleyê aborî jî tesîrek mezin dike tavî di vê pêşketina ew ê di pêşxistina teşkîlata de lê fiîlî me di hinek ciya di teşkîlat sekinandin me got em ê cê ku heval û nas û alîkar û piştgirên pakê hebin em dikarin her fiîlî jî rêxistinê xwe dînin ne şerde ewil em ew bikin barê giran li wan bar bikin niha li gelek bajara hevalê me henin li bajarê Kurdistanê pira hevalê me henin lê wek teşkîlat me daneniye Ev jî ka di pêvajoya pêş de em ê bixwazin li hevalên Anatoliya Navîn jî de em ê wan re diyalogê kevin. Spas kekê Mustafa. Pirsekê dinê ji kek Îsa hatê Îsa Çelîk. Îro li Tirkiyeyê şert û mercên xebata siyasî bi awakî legal heye gelo? Niha kîja xebata be tu carî şerd û merc tune ne. Heger em ji însafa dewleta Tirkiyê re bihêlin dê nehêle em komeleyekê jî vekin. Li Bakurê Kurdistanê xebata netewî niştimanî di li ser esasê xwe li ser xebata meşrû, fiîlî, sivîl divê bê avakirin. Xebatên yasayî jî, xebatên din ê rageyandinê jî û xebatên dîplomasiyê jî li ser vî bingehî bi divê. Yanî cara milet mecbûr dibin, her miletek li gor di tarîxa xwe de mecbûr dibe ji bo parastina xwe şer jî dikin. Em bi xwe îro li Bakurê Kurdistanê divên şer zerar e. Lê heger em nên lîstika dewletê ku em jî berê Kurdan nedin şerî, bingeha ku em bikaribin civata xwe ji nû ve bi hişmendiyek netewî li ser xebata sivîl, siyasî, demokratîk bihûnin heye. Niha em wek Partiya Azadiya Kurdistanê me di 2014 meha cotmehê de partiya xwe danî, di 2015 de ji me re îxtar hat ji Yargitayê ji mehkeme Serdozgeriya Mehkema Bilind got navê partiya we û bernama we li dijî qanûna bingehîn e li dijî partiya yasaya partiya gere hûn biguherin. Ji 2015 meha yekê de yanî du sê meh derbas bûbû me neguhert paşê qanûna binge mehkema qanûna bingehîn jî me re îxtar şand ne ew jî neşand di sala 2019 meha yekê de Êdî doza girtinê, daxistinê derheqê pakê dive kirin. Niha û pêvajo dewam dibe. Dibêjin hûn ne li gor destûra Tirkiyê nin, ne li gor qanûna partiyan in. Doza girtinê me jî parastina xwe kiriye bi Kurdî û bi Tirkî. Cara ewilê di tarîxa Cumhuriyeta Tirkiyê de partiyek siyasî di mehkema qanûna bingehîn de parastine bi Kurdî dike, di gelek derê dî de parastin hatine kirin, lê wek partiyek siyasî li mehkema qanûna bingehîn de cara ewil pakê ev bi Kurdî jî parastina xwe kir, esasê xwe ne parastine, em sîstema heyî em bi xwe mehkeme dikin. Sîstema dewleta Tirkiyê ku li dijî mirovatiyê ye, li dijî mafê miletê Kurd e, li dijî hiqûqa însaniyetî ya navnetewî ye, em wê bi xwe di wê parastina xwe de mehkeme dikin. Em dibêjin kes nikare hebûna miletê Kurd û Kurdistanê di mehkema de şîrova wê bike. Ev tişkî tebîî ye, xwezayî ye û mafekî me ye ku em hebûna miletê xwe û mafê xwe yê çarenûsiyê, mafê xwe yê statuya siyasî biparêzin. Bi wê manê jî em dibêjin em li partiye ku şîdetê bi kar naynin lê bi xebata xwe siyasî em vê dimeşînin. Pir ewek hevalekî me xweş tarîf kiribû pak esasê xwe partiyek sivîlî tehsîsî ye. Yanî pak li gor hebûna xwe bi xebatê xwe şeş salî bi bername û destûra xwe, bi kiryarî û bi rêbazên xwe, esasê xwe partiyek fiîlî ye lê ji aliyê qanûnî jî de em dibêjin dewleta Tirkiyê li gor peymanên navnetewî îmze kiriye mecbûr e partiyek wek PAKê jî qebûl bike. Di destûra Tirkiyê qanûna bingehîn a Tirkiyê mada nodî dibêje li gor peymanên dewleta Tirkiyê li gel Ewropa û hiqûqa navnetewî îmze kiriye li gor wa peymanna heger partiyek şîdetê tundûtûjiyê neparêze ew partiya mafê wê heye xebata xwe siyasî bi awayekî yasayî bimeşîne û heger Qanûnên dewleta Tirkiyê û ew hiqûqa navnetewî bên beramberî hev, hiqûqa navnetewî derbas dibe. Madda nodî ya qanûna bingehîn a Tirkiyê vê dibêje. Ev jî tê wê maneyê ku pak esasê xwe li gor destûra Tirkiyê jî partiyek yasayî ye. Zehmet e, yanî Tirkiye nahêle ava yanî li Bakurê Kurdistanê trawmak heye, problemek esasî heye. Bingeha şerê çekdarî bi rastî jî nemaye. Îlegalîte, xebata îlegal bi teknolojiya niha hema hema ne mimkun e. Dewleta Tirkiyê wer kirî ku temama riyên yasayî li ber me girtî nahêlin em derkevin li kolanekê jî daxuyaniyakê bidin. Di sosyal medyayê bi dehezara însan îro derheqê wan de lêkolîn, lêpirsîn û ceza heye. Di wir de jî de cendereyek û ablûqayek heye. Dimîne xebata sivîl. Xebata sivîl jî bi hêzê ye. Ew hêz jî di xendek û barîqata de hat şikandin, miletê me, dewleta Tirkiyê pir bi stratejîk li vê meseleyê nerî, ew ji me bi tecrûbetir û zanetir in di vî warî de, lê nerî riya esasî xebata sivîl fiîlî ye, ew jî bingeha wê şikandin. Yanî îro Bakurê Kurdistanê bi her hawî xebat xetimiye, lê dîsa jî ji cîkî ki mere dest pê bike ew jî bi rêxistinkirin û ji nû ve ji nû ve di ser bîr û baweriya niştimanî hûnandina rêxistinê û civata xwe yê divê em miletê xwe di vî warî de li gor şerdên heyî li gor rewşa wî heyî careke dî Careke dî em em û xelkê xwe hevdu fêm bikin û bên cem hev. Yanê Kek Mustafa divê em bi israr xebata sivîl li Bakurê Kurdistanê berdewamiya wê bikin, hemû rêgê rêbazekê heyê em biceribînin, bi kar bînin. Ji ber kê dagirker heta îro roj her berê Kurda dayî çiya. Çiya tenê spartina Kurda bî, rast e Kurda xwe li çiya xwe spartiye, lê çareseriya netew li çiya çê nabe, çareser nabe. Mixabin em tenya bi yek çar dagirkerê Kurdistanê re nine, yên statukuya yên dinyayê digohirînin, dewletên pêşketî, dewletên emperyal re em ewê xwe dikin, mixabin şerê xwe dikin. Lê Bi çi şêweyê dibe bira bibe, bi mêrxwazî de ez bawer dikim hêzê pêşmerge, hêjê Kurdistanê tu car têk neçûne, tu car têk neçûne. Lê her dem di warên siyasî, dîplomasî de, şikestina navxweyê de her dem derbe girtine. Îcar ji ber wê sedemê dibe em bi israr berê Kurda, berê xortê Kurdan herga berî wan bidin xebatên yên sivîl, yên siyasî li Bakurê Kurdistanê. Xebata îlegal bo me pêwîst ne çunkî em nerînê xwe dibe de her warî de her şêweyê de bikaribe eşkere munakaşe bikin û bidin raya giştî jî û ji vê tiştê xwe jî bo çi îlegal. Îlegalîte ew kar dikin em çima îlegal dikin. Yani ew îlegalîte ji bo li Bakurê Kurdistanê ew wî çê nabê. Xem li xemla xeyalê wan ên yên ew ê heye rast e yê new Osmanîzmê heye lê xem li xemalê yê Kurdistaniya jî Kurdistanekî serbixwe demokratîk û serbixwe heye. Dibê ewiya jî hemû xeml û xeyalê hemûya Kurdistaniyê ew bikin. Em benda pirsên yên dahatiye re jî eger bikaribe bîne ser ekranê em ê ber. Kek Baran di vê navênê de dixwazim balê bikişînim ser xalekê îzna we. Kerem bike. Niha tarîx tarîxa Kurdistanê jî di em dibînin bi taybetî wî 200 salê dawiyê de Serkeftinên gelek mileta û gelek welata û dewlet ji bo azadiya xwe xebat kirin ne bes bi hêza wan tenê ye. Yanî hema hema kêm dewlet heyî bes bi hêza xwe tenê bi ser ketibin. 80% wê bi piştgiriya hinek dewleta bi ser ketinin. Divê em vê rastiya xwe bibînin. Yanî ew welatên ku dewletên ku piştî Şerê yekem yê cîhanê û piştî şerê duwem ê cîhanê hatin avakirin, 80% wan bi piştgiriya hinek dewletina hatinin avakirin. Ji ber wê divê em vê bizanibin ku yanî hêza me tenê jî cara wê têrê neke û dinya jî dinya ji me re pir muhîm e. Divê li cîhanê em dostê xwe zêde dijminê xwe kêm bikin, piştgiriya xwe xurt bikin. Em bi siyasetek aqilane, siyasetek jîr em bikaribin firseta ji ji wan nakokî û peywendiyên nêva dewleta em ji xwe re fêdê bistînin, em bikaribin di cî de mudaxele bikin. Yanî gava ku baran hat tê karibe sîvanê veke, ey baran hat û sîvana te tune be, Ez nizanim yanî divê em tişnak hazir bin em em jî pir bi jîrikî û bi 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 aqilekî hîn nûjen û siyaseta dinyê bixwîne. Divê em li mesela binêrin. Heger em nikaribin piştgiriya hêzên dinyê bistînin em em dijminatiya wan jî nekin an em riya dijminatiyê jî xurt nekin em bi sebir bin pir muhîm e vaya yanî gelek cara Yanî tu bi hezara însanê xwe şehîd jî dide, ne tu kari welatê xwe rizgar bike û ne tu kari mafekî bi dest bixe. Lê gava tu hebe, tu têkoşînê bide, tu yekgirtî bi, tu li ser piya bi, her firsetek bê tu kari zêdetir fêdê jê bistîne. Gelek rast e kek Mustafa. Ez carekê din ji rejî pirs kim gelo pirsê me heye ya jî ez ê pirsê xwe yên du pirsê me yê dawî heye ez li kek Mustafa bikim. Na. Baş e, Kek Mustafa niha wekî we destnîşan kir Kongra Parti Azadiya Kurdistanê di cotmehê de divê pêk were. Yani ew kanûniyê dibê çê pêk were. Parti Azadiya Kurdistanê ji bo kongra ku çi hazirî wî heye, bi çi şêweyê hereket dike, bikare bibe bersîvekî ji pêvajoyê re, bibe bersîvekî ji bo pirs û pirsgirêkên li Bakurê Kurdistanê çi projeyê we heye, di wê derê çi munaqeşe bikin? Pirsa min ê duyemîn pê ve yên daxwazê we ji ew ê çi ye, yên kadroyên serbixwe çi ye? Yanî kêmtirîn qasê rêxistina tesîrê wan heye li Bakurê Kurdistanê lê heta îro roje bêlayan dimîne. Nerînê wan ê yên dilê wan de kurdayetî 100% qasê me heye, ji me belkî zêdetir jî hene. Lê bo rêxistinî kar nakin, çi mesajê we bo wan jî çêdibe? Kerem kin. Belê Partiya Azadiya Kurdistanê partiyek yasayî ye û wek prosedurên mecbûrî yên yasayî jî divê du sala carkê kongra xwe bike, salekê heqê wê heyî paş de bide. Û em li gor prosedurên yasayî jî heta îro pakê di wê meselê jî dibi serbilindî rê nedaye ku dewlet bi awayekî bi kêmayiyek me yê teknîkî û yasayî bixwazin partiyê ji partiyê problema derxin. Hevalê me bi jîrekî ev mesele aliyê sîstema bütça wê de xebata wê de xebatek baş kirinin. Me di 2017 de kongra xwe yekem mîn a asayî li dar xist lê beriya wê me li Amedê komxebata pakê ku esas kongre ew e. Me li Amedê li Diyarbekirê li dar xist. Ji me re a muhîm jî ew e em kongra xwe esas Kongra ku di dilê me de kongre ye, em li li paytextê xwe li Kurdistanê çêdikinê, em temama pirs û pirsgirêkê xwe li wê derê minaqeşe dikin, rojkê du roja û li ser wê derê em biryara derdixin, ew biryarê me li Anqerê di wê kongra yasayî de tê tesdîqkirin. Niha ji ber şerdên koronayê û ev xeteriya heyî belkî ew îmkan tune be em kongra bi wê manê li Diyarbekir çêkin, lê me biryar stendiye Em li em teknîkê êdî em baş em ê bi kar bînin. Heta kongra xwe ya asayî em ê pênc şeş vîdeo konferans komxebata çêbikinê di nava endam û delege û rêvebirên pakê de. Em ê bi rêk û pêk me bernama xwe jî danî, em ê hemû pirsgirêkên xwe minaqeşe bikin. Biryarê xwe em ê bi xwe û xwe bistînin, paşê em ê li Anqerê tesdîq bikin. Di vê navênê de Yanî em bangî hemû kadroyên ku bi fikir, bi hest, bi bîr û bawerî, bi hişmendî nêzî pakê wek pakê difikirin û ne şer di her tiştî de em fotoqopiyê hev jî bin, fikrên esasî de em wek hev bin, em bangî hemû kadroya dikin werin li pakê xwedî derkevin û di vê kongreyê de bibin rêvebir, bibin xwediyên pakê, em pakê di vî hawî de vê hişmendiyê, vê kozikê em çiqas xurt bikin Em ê zêdetir herin bi qirka wa partînê dî, bi wa heva nas û dostê xwe dî bigirin ku em ê bibêjin, em ê rê ji wan re nehêlin, em ê cî li wan tengtir bikin. Li Bakurê Kurdistanê ew jî wazîfeyeke netewî niştimanî ye. Baş e Kak Mistefa, pirsekê min ê dawî ye. Berê Partiya Azadiya Kurdistanê li kê derê ye? Berê Partiya Azadiya Kurdistanê li paşeroja Kurdistanê ye. Berê Partiya Azadiya Kurdistanê di aliyê pêşketinê de ye. Berê Partiya Azadiya Kurdistanê berî her tiştî bi samimiyeta xwe ve li xwe û xwe vegerê ye û pak muheqeq be muheqeq li Bakurê Kurdistanê li ser vê siyaseta xwe wê bimeşe, rêbaza wê siyaseta wê li ser vê ye. Me gotiye pak Li ser rêbaza Şêx Seîdê Kal, Seyîd Riza, Qazî Muhemed, Mela Mistefa Barzaniyê Nemir û hemû xebatkarên 200 sal e doza azadiya Kurdistanê dimeşîne, em berdewamiya wan in, em ê ala ku wan heta îro hilgirtiye, em ê bixwazin bi vê hişmendiya netewî niştimanî bigihînin paşerojê, em piştgirên destkeftiyên Başûrê Kurdistanê yê dewleta federalî nin, wê derê welatê me ye, ew dewlet dewleta me ye, em piştgirên destkeftinên Rojavayê Kurdistanê nin, demek herî herî zû em em dilê me de di hestê me de ew e ku PYNK û ENKS li ser bernameyek netewî îdareyek hevbeş ya eskerî, siyasî, aborî, dîplomasî ava bikin û di vî warî de bi piştgirî û bi alîkariya cenabê Serok Barzanî û piştgiriya Amerîka gelek gelek muhîm in. Em em her da jî her du aliya jî piştgiriya wan jî dikin, wan jî pîroz dikin. Rojhilatê Kurdistanê. Dikare siyaseta Amerîka li hemberî Îranê dikare firsetên gelek dîrokî bîne ber deriyê xwişk û birayê me yê Rojhilatê Kurdistanê. Divê hevkarî û yekgirtina wan xurt be, projeyek netewî hazir bin. Carna carna tiştekî pir biçûk, guhertinek biçûk, mudaxalak biçûk deriyên gelek mezin ji me re vedikin. Em di wê warî jî li gel wan in. Wek pak Em li pêş xwe dinêrin. Em dizanin ku li Bakurê Kurdistanê bi şêwe û rê û rêbaza ku deriyê şikestê vekiriyê dubarekirina wê em ê nikaribin dahatiya Kurdistanê ava bikin. Em di wê baweriyê de nin lê kêmayî û xeletî jî pir in. Em dixwazin ew ê ku vê kêmayî û van kêmayî û xeletiyê me dibînin bên li pakê xwedî derkevin wan temam bikin, em bangî gênca dikin, bangî potansiyela jina dikin, werin li pakê xwedî derkevin, em hev re riya vejîneke nû vekin. Gelek spas dikim kak Mustafa ji we nerînê we, dilsoziya we. Ez bawer dikim bi temaşevanê me yê ezîz re me demekî prosesekî baş bi hevdû re derbas kir. Kek Mustafa kerem ke gotinên xwe yên dawiyê bêjin û pişt re jî em ê hêdî hêdî bernama xwe bigirin. Kerem kin. Ez careke dî spasiya cenabê we û spasiya Çarpel Medyayê dikim. Ev dezgehên bi vî rengî ji bo doza miletê me gelek girîng in. Divê em lê xwedî derkevin, pêşdetir bibin, xurttir bikin. Hemû reng û dengên netewî niştimanî Pêşniyariya min ew ku di çarpel TV de bikaribe xwe îfade bikin, çarpel medya bila bibe deng û rengê xeta netewî, niştimanî, demokrat, azadîxwaz li Bakurê Kurdistanê û em bikaribin di van vê teknolojiyê bi awayekî wek dibistanan jî bi kar bînin. Em bikaribin di perwerdeya miletê xwe û kadrê xwe û civata xwe de çarpel medyayê jî wek dezgehekê bikaribin bi kar bînin. Ji bo hevalên xwe, rêvebirên xwe yên partiya me jî ji îro heta kongra me bi can û dil tiştê ku heta îro bûye li gel hemû kêmayên me me dest dayî hev me ev xebat heta îro aniye di kongra xwe jî de em vêya xurttir û nûtir bikin. Diyar e ku li Bakurê Kurdistanê heger kozikek li ber xwe dide hebe ya ewil pak e, di hişmendî û bîr û baweriyê netewî niştimanî em vêya bêyî mibalaxa dibêjim. Ji bo wê jî divê em vê kozikê li ser piya bihêlin û em li vê avayiya xwe xurttir bikin. Rêz û silavê xwe ji miletê me re û ji hemû temaşevanan re pêşkêş dikim. Gelek spas kak Mustafa. Temaşevanê hêja em hatin dawiya bernameya xwe vê hefteyê. Civak û siyaset bi Serokê Giştî Partiya Azadî Kurdistanê Mustafa Özçelik re gotinê xwe îro bi dawî hanî. Em spasiya Kek Mustafa dikin, gelek gelek spas dikin. Ser sera ser çava hate. Ez hêvîdar im bi bernameyê îro bûn hemû gelek şa bûn û em ê bikaribin paşerojê jî bi hevdû re wekî destnîşan kirin. Hevalê me gelek destnîşan dike. Em bi hevdû re xurt in, em ê bi hevdû re bi ser bikevin. Heger em bi hevdû re bibin, tu tiştekî lê hêzekî li pêşiya me bisekinin tune ye. Eger em bi hevdû re rast û durist bibin, tu pirsgirêkekî esasî li pêşiya me tu car çênabe. Ji ber vê sedemê jî temaşevanê hêja goyê xwe bidin, berê xwe bidin Çarpel Medya. Çarpel Medya jî bi hêza we, bi nerînê we, bi pêşdîtinê we û bi alîkariya we dê bigihîje esasekê. Rast e em bi îmkanê xwe gelekî kurt û û mecalê xwe gelek kurt di vê warê de hez dikin dengê cida, dengê xweş bigihîjin Kurdistaniyên hêja. Kurdistaniyên hêja jî ê me jî tika me ji we heye kerem bikin hûn jî berê xwe bidin Çarpel Medya, Çarpel Medya wekî zarokê xwe li xwedî derkevin. Em di nava kar de hinek tişta fêr dibin. Yek ji me profesyonel ne di vê warê de. Em karê xwe bi xwe dikin, ber xwe didin da ku bikaribin baştirîn kar û xebatekî ew bikin. Karê me karê îmanê, karê me karê welatperweriyê, karê me karê yên kesayetiyekî bike xizmeta netewa Kurd e. Belê temaşanê heye. Îro em hatin dawiya bernamê. Bimînin xêr û xweşiyê de. Li kê derê û li kê derê dimînin, bi hêviyên kê Kurdistanekê azad, serbixwe, demokratîk û her tişt gor dilê we be. Bimînin xêr û xweşî de. Dema we xweş bimîne.